Silav û rêz, hêvîdarim hemî baş bin, selamet bin. Silav birayê berêz. Hêvîdarim hemî baş bin, selamet bin. Dubare hatine di xizmeta hewa de. Hêvîdarim hemî baş bin. Kake admin, ay dest xweş, ay dest xweş. Wala eger ew vîdeo jî hazir bît, ew vîdeo jî lê de ew vîdeoya ew vîdeoya dî heke lê bide xerab nîne. موسيقى موسيقى موسيقى. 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 Silav û rêz. موسيقى. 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 Silav û rêz, hevalên hêja, hevalên berêz, xwişkên berêz, dayikên berêz, hîn hemî bi xêr hatin. Dubare em hatine huzûra we de, dubare dê bernameyê xwe pêşkêş keyin. Wekî nizanin zincîra bernameyê me dikevin, meş gendeliyê destpêkê ji binî heta serî. Piştî em hatine li ser terora siyasî, bernameyê me terora siyasî sala 1990 heta ku 2020 dê dest pê ket. Piştî wê diçîne bin 1990 de heta digihîne sala 1945. Lewma gelek heval dibêjin hîn bû çi ser vî navin, ser vî navin dê me kî salê şehîd biye dê bê salet heştê ya, an salet heftê ya. Dubare em hîne ser wan nênûke bername me ji 1990 heta 2020. Elbet mezintirîn terora siyasî hatiye kirinê li salet nota da biye. Taybetî ji not êkê heta not heftê, not heştê. Dihêne yê dijî hemî çike. Her wesa hevalekî daxwaz ji min kiriye li ser mesela ew dê bavim ya Soran Umerî. Helbet Soran Umer, Soran Umer piştî hesane li ser rakirî perlemanî û hemiya bi çavet xwe dît. Taban bû min dîtina min ez dibêjim aslen perlemanê Kurdistanê perlemanekê kartonî ye, aslen perlemanê hemî hesane nîne ku da Soran Umerî hebît an êgêrî hebîtin. Perleman dikaneka partî ye ya bi xwe çêkirî, bi xwe 47 kursîkê danayîn gel ku da Mesîhiya û ya Tirkomana ya heve heve ya xwe kiriye ekseriye ev ji hizbê dî bêjin em bêjin nebû namoyî me biryar dê biryar abît wekî leqeka partî ye. Perlemanê Kurdistanê leqeka partî ye wekî liqa êk e. Yani pêtivî naketin em hin serê xwe perlemanê ve gihêşke ji ber ku perleman perlemanê partiya û liqeka hizbiye û tiştekê dîne. Aslen perleman roja ku Doktor Yusuf rêgirî lê kirî Mesûd Barzanî ku nehête Hewlêrê, wê rojê min destê xwe perlemanê şîştin û min gote xelkê jî deçine hilbijartinê, çunku tiştek nîne bi navê hilbijartinê li Kurdistanê û tiştek nîne ku bêjinê perleman. Hevalê têja dengê çaye hîn şên bûn binivîsin. Her wesa min divêt ez silav û rêz bû teban bo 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 kak Soran Umerî însaneke zîrek e, însaneke bi cerg e, rastiya gotî lewma cihê wî di wê liqê de nabîtin. Helbet nêbînîn partî jî gelek caran endamet xwe yê rastgû derê dixin û dîr dixin û ew dikin ew ê rastgû yê dirist ber ku ewan însanê rastgû yê dirist qet nebiyayne û nevên. Li vêre ez dubare li ser xalekê biçîk diavim ku hindek kes û karên qurbaniya ew ê partî teror kirîne çûn pilêt wergirtî nav partî de dibîne partî an bi miaşekî tenazula kirî bi rastî cihê şermê ye cihê eybê ye. Navê gelek wê bi mihatîn ez dibêjim hîn xîna birayê xwe xişkê xwe deykê xwe difiroşin bi miaşekî tiştekî kirê te neyê cane ez bawer dikim hîn dilê xwe de mirtah nînin dilê xwe de gelek pê diherişin hesîbîdarim xwe bizivirne bi her wesa em ê wan celladên partî em ê bi hewa diyar dikin di van xeleka de ez daxwazê li asayîşê dikim polîsî dikim tehdayê nekin xelkê tiştê xerab nekin ji ber ku dê tarîx behsê hewa ke ça bikin behsê salet nota dikin wan cellada dê paşî wî wextî behsê wê jê tekinê û û tiştekî xirab e lewma gaya xwe nedene wan berpirsyar e ew ê biqutin wî bigirin wî heta ezî bidin. Zanyarî bi hemiya xelkê çi ne hemî xelkê deverekê ne neya cana hîn xelkê bigirin û teezî bidin û heta dîmayîkê. Silav û rêz, silav û rêz. Deng, deng cemaet bon binivîsin, dengê şanê ye. Hevalekî gotî bûm behsê Ubeydullah Mistefa Barzanî bike, kurê Ubeydullahê mezin kanê çawa kanê çawa jina wî kuşt û her du zarokên wî. Helbet bêjin jina wî bire ser cisrê Çamey il Şêrwan gel du zarokên wê. Gotî wê Mela Mistefayê got erib em kujin jina wî û her du zarokên Ubeydullah Ubeydullah kurê Mela Mistefa ye. Bêjin jinê kire hewar û gazî kir hewar e. Me bikujin ez zarokê min nekujin. Heware me bikujin zarokê min nekujin. Bêjin li vêre wan celada pêş çavê wê her du zarok havetine tirîbarî da û rebî lê kir kuştin û piştîngî ew jî kuşt û havetine tirîbarî da. Ez hîvîdar im ji miletê Barzan taybetî Xurşîdiya yê dî hemiya yê zanyarê dirist hebin bo me virêkin û ew celad hingî kî bûn û çawa Mela Mistefayê emir dabûyê û li gel kê û kê serperiştî serd kir. Zora giring e bo me. Zora giring e bo me zanyariya li ser hindê virêkin. Her wisa berî çend rojeka ya da rojnamenivîs Serdeş Osmanî bû. Serdeş Osman helbet rojnamevanekê Hevlêrê bû. Nameyek nivîsîbû. Nameyek wek wek xewnek bi xwe dîtbû. Xewnek dîtbû belave kiribû zora tebîiye. Dibêjtin eger ez aşiqê kiça Barzanî me, dibêjtin eger Zavayê Mesûd Barzanî, dê bi me hevlingê Nêçîrvan Barzanî û dê min jî qesrek serereş hebî, dê min jî hîmaye hebin, dê min jî eve hebît. Wek meqalek nivîsîbû yanî eve eve karekê rojnamevanî de zor e tebîî ye, zor e normal e. Ew bi sera wê gotinê Mesrûr Barzanî Serdeşt Osman teror kir. Her wexta çêrokek wedî bo min hat, gotî salê nota de Kiçeka Silêmanî taleba li Dihokê di nav sîkê de çû li wê re tehs û kemekî û hindek reşekê xwe di ber re çûn yan gel xwe biberin yan tehriş wê bikin ew ê jî bejan nedayê hêve wê ve îna da dergeh veke da çine ew ê xeber gotinê û tif kirê û çû layê diyê cadê û teksekê sêr bû û revê gote teksê min be melbendê êkêtiyê ew bi dîv ketin heta çûne melbendî ew zîtir gehiştin ew kiçik û teksî zîtir gehiştine melbendî ew ê dî negehiştinê û çûne jûr ve çûne jûr ve ew tehsîn kemekî û cemaetê wî çûne melbendî ve û daxwaz jê kir ku wê kiçê teslîm bikin ew ê melbendî berî gel kiçê axivî çi mesele kiçê rok bi hemî got û tehsîn kemekî çi mesele bû çi deynefte Gote resmê Mesûd yê camê tirbêla me ve ev ê jî hat tifekire wî resmî. Elbet ev ev teb'an rast nebû direw bû yanî evan te'dayî li şerefa xelkê kir ser cadê kiçek neşa bi xwe biçite sîkê kiçek neşa biçite mektebê ev reşek û meşekê Mesûd Barzanî û Fazil Metnî li sîkê bûn ev şûle dikirin. Ser wextê Seddamî hebû eke şikir dereke dibe dola xeberê didine Seddamî nû ke jî wî de wî serdemî jî wasa bû eke êk yek nevê wan de bêjinê wela tifa kiriye Mesûdê wan xeberê di Mesûdê didin her çende nû ke ew tişt nema ji ber ku kuna ji patê mester lê hatî û xelk keyfa xwe tavîtin. Vêre her wasa silav û rêz bo hemî grûpa bo hemî wa kuma ew ê tatîne damezrandin vêre jî nû ke dê du grûpê dî ragehînîn êk grûpê deşta zê Grûpê Deştazê hate ragihandin û çêkirin Grûpê Mezlûm 12. Grûpê Mezlûm 12 hate ragihandin. Grûpê Mezlûm 12 û grûpê Deştazê hatine ragihandin. Destxweşiyê li we dikeyin, destxweşiyê li we hemî grûpa dikeyin, hêvîdarên gencê me xwe zêdetir rêk bixin, xwe zêdetir nêzîkê hev bikin, minaqşe bikin, dîrase bikin, xwe azad bikin wek hizir, xwe azad bikin wek mirov, da bişên vî welatî azad bikin. Ji ber ku mirovên neye azad, neşêt welatekî azad ket. Mirovek neye hişyar, neşêt welatekî hişyar ket. Ji ber hingê ez daxwazê ji van grûpa dikim, xwe ava kin, di hizirê xwe de, mejiyê xwe de xwe azad kin, da bişên beşdar bin, beşdar bin şoreşa hejar û mezlûma de. Birayê têja, birayê berêz, em dê nûkehîne komeka qurbaniyan. Komeka qurbaniya ewên ewên bi destê Partî Demokratî Kurdistan li devera Behdîn hatine şehîd kirinê me li cara dî komeka nava got dê nûke jî çend haleta bêjîn ku ev ê hatine teror kirin her wesa duyê birayet me yê Mesîhî ye li gel êk Fransî Şab û du Hêlîn kiçeka Mesîhî ye li ser wa jî axivîn û gelekê dîn e. Em dê behsê wa keyn ka çawa hatine terorkirin, ji ber çi hatine terorkirin, egera terorê çi bû, kî bûn beşdar terorkirina va de, kuştina va de, navê te dê bêjîn û her ku me gotî sebebê terorkirina wa çi bû û heta dîmayîkê. Hêvîdarên ew navê heleqê dî de me gotîn ewan nava her kesekî zanyarî li ser hebin, peywendiyê bi me bikin rêka WhatsAppa me ku em dişên zêdetir zanyarî ser we kom bikin û behsê we bikin. Ew mirovê me em çêrokê te nebêjîn zanyariyê dirist dest me neketîne ser wan yan kesê te lê nebîne xwe dan yan newêrin yan tirsin. Ez tê nagem ev tirse bû çi ye û ji ber çi ye. Kesekê te hat bîte kuştin bave û bêje bila tirs nebît. Em dê hêne êkî bi navê Hesen Katûlî Hisên Hisên Katûlî biborin navê wî Hisên Beroşkî Katûlî ye. Muwazif bû li Gumurka Îbrahîm Xelîl serdemê Seddam Hisênî piştî serheldanê Segûyê Felekê Segûyê Felekê belê ev ev şehîd Hisên Katûlî piştî serheldanê Segûyê Felekê ew ê top biyay xwe nêzîkî wî diket ji ber ku xelkê êk gundî ne û daxwaz jê diket ku gel wan kar bikin wek pêşmergê partî di dezgehê emnî de û di asayîşê de. Helbet ev jî qebîl diketin û li gel Segûyê Felekê û di parastinê de beşdar bîtin tehqîq û nivîsîn ya li gel hindek tawanbarê wan girtîn yan hindek neyarê wan erê wan girtîn. Ev kese Hisên Katûlî însanekê rewşenbîr bûye, însanekê zana bûye, segûyê felekê jî kurê kolana bûye, xwendin û nivîsî nezaniye. Hemî ew dengê hatine tescîlkirinê yê yê wan kesê hatine girtinê û tehqîqê wan, melefê wan li dev vî Hisên Katûlî bûn. Dibêjin hindek melef û hindek deng hatine berzekirinê. Kes nizanî çi bû, ji kî ve birin, birine kîrê. Tomet bû Hisên Katûlî bir yan Hisên Beroşkî bir ku evî ev denge û ev dokumente hem yê birîn û yê berze kirîn. Lewma biryara kuştina wî hate dan û terorkirina wî bi heyva 9 da 1992 saet 3 şevê bi destê Segûyê Felekê û du kesê dî yê nivistî di nav ciha re hate terorkirin. Ev jî çêroka wî ev zanyariya bi dest me ketîn ser Hisên Katolî de. Êkê diyar dibêne Ebdilqadir Spîndarî Ebdilqadir Spîndarî 1992 li gundê Spîndarê ye. Li gundê Spîndarê kabirekî yê ev ya Ebdilqadir Qadir Spîndarî kabirekê halxweş bûye, kabireke hizir û bînên partî, siyaseta partî dilî nebûye û nebûye Hemîd Elî xelkê gundê wî ye. Hemîd Elî pê nexweş e ku ev kabiraya kesekê yê diyar bît nav gundî de û yê partî nebîtin. Kesekî milet partî nebû, rexne necaran partî dikir nav gundî de û kesekê yê yê mutemekin bû, xudanê xwe yê şûlê xwe bû, parê xwe hebû, mala xwe hebû, halê xwe hebû. Ew bi Hemîd Elî biryara kuştina wî da û kemînekê bû datinin û dikujin roja sala 92 dikujin û seyara wî jî dizin ke seyara wî kemeka sor bû model 85 û 3000 dolar jî di berîka wî de bûn. 3000 dolar di berîka wî de bûn ew jî jê dizîn û termê wî havête çûlekî piştî heftêkê. Şivanekî termê wî dît. Eve jî tawaneka diya Hemîd Elî ku Qadir Spîndarî teror kiriye, tenanet ewa ku partî nebiye û xelkê gundê wî biye û siyaseta partî bi dilî nebiye. Dihêne Hakim Tehsîn, Hakim Tehsîn dîmayîka salên 1992 yê hatiye şehîdkirin, navê wê dirist Hakim Tehsîn Elî Nayif Dûskî. Hakim Tehsîn Elî Nayif Dûskî derçûyê Zankoya Qanûnê Yasa sala 1978 78ê Hakim Tehsîn yê hat yê derçûyê Zankoya Yasayê ye sala 1992 yê dibîte hakim li Zaxo kesekê adil bû, kesekê heq û req bû, çavnetirs bû, wasteyê qebîl nedikirin, dev wî tiştek zorê kirin bû ew jî yasa li ser hemiya ye. Yasa li ser hemiya ye û yeksanî û edalet mebde'êt wî bûn. Lewma dibînîn gelek qaçaxçî û tacirêt muxederata evî wasteyê qebîl nekiriye û yet hukum kirîn. Lewma bandekê muxederata yet mezin ku hewl da liqê û hindek berpirsyara bêjinê ku bêhne berdan evî qebîl nekir. Biryara liqê û ya berpirsêt yet yet partî qebîl nekir ku ku ev kese nehêne siza dan ew bû biryara kuştina wî da û terorkirina wî li ber dergehê malê tête kuştin. Helbet partî di wî serdemî de kesek girt bi navê Welîd Elî. Ev Welîd Elî ye gotî evî evê tometbare kuştina Hakim Tehsînî bir bû sicna Zawîte. Bir bû sicna Zawîte. Hindekê sicnê de bû me got, gotî ev Elî Welîde, ev ev Welîd Elîye bibûrin, ev Welîd Elîye sicnê bû vebû li gel me, bes kesek wekî paşa bû, kesek bû nav sicnî bû, derdket ta çû, gotî gote me ez ê tohmeta kuştina Hakim Tehsînî tawanbar kirîm, bes dê hê me berdan. Gotî fi'len piştî çend heyveka hate berdan û hate azadkirin. Dihêne hadîseka li Zaxo Hevalê têjo ev ev şeve dê gelek nimûna bêjîn. Dê gelek nimûna bêjîn ez hêvîdar im, ez hêvîdar im hevalê me li vêre babetê me şêr kin, şêr kin, şêr kin ji ber ku şêrkirina babetî ya layfî dê zêdetir xelk bînî, dê zêdetir bîner hebin û dê Zêdetir ev peyame gehîte xelkê me. Hadîseke li Akrê sala 1992 çêdibît. Helbet wextê serheldan çêbî, wextê serheldan çêbî me di heleqa xwe ya dî de got, partî li gel hikûmeta Bexda îtîfaq kiribû teqa Ne meqerê hikûmeta Iraqê tê de bin, ne partî û êketî tê de bin. Her wesa Merteqa Şêxan jî wextê Elî Koxê ew şehîd kirîn, ew jî ku derkevin hikûmeta Iraqê bêne tê de. Li Akrê ew xal cêbecê nehate kirinê ji ber ku kesekê bi navê Mecîd Goran meqerê êketiyê li wê rê vekir. Lewma mecbûr bûn partî jî vekin. Du kes li Akrê hebûn, her du kes jî Êk naveyî Mecîd Goran e, êketî bû, êk naveyî Şîmal Akirey ye. Mecîd Goran eslê xwe Goran e bes yê li Zaxo li Akirê ji dayik bûy û ev du kes e Şîmal û Mecîd. Şîmal partî bû, Mecîd êketî bû. Her du kes beşdar bûbûn di serheldanê de. Her du kes kesên baş bûn, kesên kurdperwer bûn, kesên zîrek bûn, Xelkê hecê dikir, însanê baş bûn, çîmal partî bû lê însanekê baş bû, bêgehekê cemarî hebûn, nav xelkê Akrê de xelkê hecê dikir, her wisa jî Mecîd. Li vê re helbet partî bi du tişta ya aciz bû. Êk nediviya kesekê êkêtî li wê rê serê xwe raket û xelk dewrûberê wî kom bît û yê zîrek bît û xelk guhdariyayî biket. Du, Diviyan şîmalê li wê rê laden û kesekê zêbarî yan Babekir Zêbarî bihête wê rê û bibîte kesê êkê û reqem êk. Helbet vê re xelkê zêdetir hez şîmalî dikir. Xelkê hez şîmalî dikir çunku rolekê mezin hebû, rabirdûyekê paqij hebû, kesekê rastgû bû, kesekê yê xirab nebû, partî jî bû. Partiya me pê nediviya. Hewl da planek dana, planek dana Fazil Mîranî wan ku dê çawa du kewa berekî kujîn. Êk dê çawa xwe şîmalê xilas keyn û Babekirî keyne kesê êkê. Du dê çawa. Mecîd Goranî xilas keyn ji wêrê yekê deyn. Li vêre rojekê ji roja Mecîd Goran hindek alayet êkê tê dibete serê girekî li wara û dibêjî dê Mam Celal hate vêre û me divêt em ahengekê saz deyn yan pêşwaziyekê lê bikeyn. Li vêre planekê partî fursat bînin vêre dibêjine Şimalî ku çît qebîl neket çawa alayê zer yanî aniyê kesk yê êkêtiyê serê wî girî bît li ser meqerê partiyê bilindtir bît. Teb'an êkêtiyê li serê girî bûn û yê partiya jî qişlê bûn, li qişlê bûn. Elbet hingî şerê peroka bû, şerê sewz û zer bû. Her du jî dîmayîke derketin êk zibil û êk tişt û û û çi ferqa wan e. Li vê re Li vê re nakokiyeke di navbeyna Şîmalî û Mecîd de dirist dikin. Nakokiyekê çi dikin? Sera wî alayî ku ji wê re bîne xarê, bilindtir e ji elemê me, bilindtir e ji meqerê ber, nizanim çi. Bîde şera devek çine dev êk û du tên çin. Li wê rê teqe çêdibît. Dema teqe çêdibît talqek têt kes nizanît ji kî ve hatiye bi vî Şîmal Akreyî dikevît û dikujît. Heta dibene xestê temam bît. Şera deva çêbî, teqeya hatiye kirinê li esmanî ha, teqeya li esmanî hatiye kirinê da jêk ve bin, Şîmal jê li wêrê û Mecîd jê li wêrê. Guleka devancê dibêjin têt Şîmalî dikevît û dimene xestê bi rê ve temam bît mirît. Lêre firs planê partî danay û darêjay diristê bi rê ve çît 100 ser sedê nakokiyekê çêken Talqekê li Şîmalî bi dem bikujin, da biçine Mecîdî ve dijî xilas kin. Da li vêre wek min gotî du kewa berekî bikujin. Diçin bîte hella û dibêjin Mecîdî Şîmal kuşt û quwetê tînin partî û xelk û hêv ve wê ve û çine Mecîdî. Mecîd revî çîte wan rezê bîstanê Akreya da û bîte teqe û meqet wî şerî da di wêrê da Mecîd êkê dî dikujît navê Behzad û Behzad ew jî partî bû ew jî dikujîtin û çine muhîm dîmahîkê Mecîdî Mecîdî li erdekî mihasire dikin û Mecîdî fîşek vê namînin. Fîşek vê namînin dest tavete debanca xwe bi debancê şerî dike talqek dî talqa dîmahîkê li serê xwe det û xwe dikujît. Wextê xwe dikujît partî çine ser termê wî û tînin dikene serkeftineka mezin û werîskî pêt wî girê diden û bi dîv pîkemekê ve girê diden û li akirê digerînin. Termê wî nîne li akirê digerînin dixirînin dîv pîkemekê ve. Akireyî hemî jî dibînin teben ev islûbe ev rêke Seddamî Xwedê min neyîte Seddamî kirî. Bes DAIŞ dike. Bes DAIŞekî. Li vêre bi hindê bû ku da ew ê êkêtiyê li wêrê çav netirs bikin, ey çav tirsiyay bikin û û heybetekê partî bi xwe li wêrê çêketin. Bere Xwedê Şîmal bi talqekê hate kuştin kes nizane ew talqe ji kê ve hatiye. Mecîd jî nûke kuşt û di nîveka cadê akirê de digerand û kolankê akirê de digerand dîf pîkemekê dîmayekê serê wî jê vekir pirt pirt kir û havêt. Bere xwe dene cerîmê. Bere xwe dene cerîmê çenda mezin e. Piştî wê kesekê dijî hebû nêzîkî Mecîdî dibîne Fela Merz çûne wî jî ew girt bir melhasil nekuşt bire sicna Dihûkê ya zawîte ya Dihûkê heya mekê tê re bû revît. Revît tê tef akirê çitewa çiyot qeçax bît û dibêjît ez dê tûlê xwe vekem. Wêrêş ewî jî piştî serdemekî Fela Merz an Fera Merz Piştî serdemekî kemînekê bi wî jî datinin û ewî jî dikujin. Berê xwe dene li vêre ez hedefa me çi bû di vê vê çevrokê de ku ew kesên bo partî şû dikin û muxlisê wa bin û bi her çi baweriyeke wa bi xwe çêkirî çi hesanet nîne çi qîmet nîne. Bêje dê çawa perlemanî hesanet hebî dê çawa Soran Umerî hesanet hebî. Yani yani kuştina Şîmalî Şîmal kesekê gelekê nav navdar bû nav Akrê de. Ez kuşt kuşt kire qurbaniya kesekê dîtir de wî jî pê bikujin û hindek mesalihê siyasî. Lewma wextê Felamezî jî dikujin li wêrê Akrê safî dibît û û hêza tofan ya Şîmalî jî êkser hel kir. Hêzek hebû Şîmalî navê hêza tofan bû ew jî hel kir û Babekir Zêbarî ew wekî şirqet Hindiya ew ê qet ew ê hetekî li Bexda nizam çi tişt. Hat bû kesê êkê li Akrê û Akreyê di nav bajarî ew ê bi Êkêtî Partî neman hatine kuştinê bi planekê Mesûd Barzanî û Babekir Zêbarî bû kesê êkê li wê rê. Ev jî çîroka wan herduga bû. Hevalê têja, hevalê berêz dinukê me çîrokeka dî. Ew jî Hekîm Qesirkî Rêkanî. Hekîm Qesirkî Rêkanî gencekê Rêkaniya bû. Silav bû miletê Rêkan, silav bû Ehmiya, silav bû Deştazê, Şêlazê, Dêrelûkê, serheldana Şêlazê li bîra me naçît, xebatkerên Şêlazê li bîra me naçin, însanên kurdperwer ew ê çûyîne ser baregayê meqerê Tirkî, ceyşa Tirkî û agir berdaye debabê wan, silav li vêre wehawa hemiya, hînin şêrên Behdîna, hînin qehreman, hînin we dastan. Vêre dê bi Hekîm Qesirkî Rêkanî kem, Hekîm Fettah Hadî. Taban ev Hekîme derçûyê Kolîja Zimanan ye, beşê Îngilîzî li Mûsilê, Camîa Mîsil, Zankoya Mîsil. Ev kese li serhildanê wek wergêr yan wek mutercim gel hêzên hevpeymanî kar diket, gel hêzên hevpeymanî kar diket û di wî serdemî de we hemiya dît noto êkê noto duwê de biborin noto êkê noto duwê de Diziyek û talaneka mezin hebû li ser bexme bigire, ez jî zêd xestexana, bildozer, hemî dibirine Îranê, hemî dibirine Îranê difirotin. Evî Hekîm Qesirkî, Hekîm Fetah Hadî hindek raport li ser van diziya, hindek raport li ser van diziya dane tehalifê, dane tehalifê ku ev e bi şikilekê sîstematîk û bi muwafeqeta partî û Mesûd Barzaniyê va diziya dikin û van ecîza van tişta ji Kurdistanê derê dixwin û bene bene Îranê. Li vê re pê dihesên ku yê wekirî digirin, digirin bene sicna Qedişê. Bene sicna Qedişê tehqîqê pê dikin, lêkolînê gel dikin, hakim kel wêrê, hakim Goran e. Dubare dibêjim, hakim Goran wêrê hakim bû, berê xwe bide lê. Li vêre kesek hebû, li vêre kesek hebû midîrê sicnê bû û berpirsê tezîbê û eşkencê bû navê wî Cemal Qedişî bû. Ev kure diyar e îtîrafê naketin yan ka çi dibêjitin hakim goran biben tehqîqekê pê bikin û tezîb den û îtîrafa bi xurtî jê wegirin. Ew jî radibin qutin tezîb den têleka kehrebê tînin bi leşe wî vetinin li wêrê ev kese şelel girît. Yanî welê tê diyar e çiku ev saîqê kehrebê tibê voltiya we derece we mehdûd bîtin hingî ew tişt nebû. Ema da têle ji dîwarî vekin û da mirova venin. Ev kabraya şelel girît. Wextê şelel girît sehbeta wî mezin bî destî derdikevî tu zanî çi kin. Şelel girt, kabra gel tehalifê şû diket. Benejde ve ça şelel girt xestê ve, ê sicnê ve, sicna qedişê. Dê şûr mezin bît û dê ji desta we derkevî. Çi kirin? Şevekê şeva rabit bene ser banê wê qele'ê û tu wêrê de tavêne xwarê û dikujin. Ê şeleliyet ya bilind e jî dikujin û dibêjin ev sicnê revî bû şevê yê xwe sicnê de havêtî û yê mirî. Berxwedan çêroka wan. Gencek xerîcê zankoyê taze hatî dilê yê bi miletê wî sotî diziya jê dikin yê talanê dikin. Teqîrê dayîna ma mutehîde werin bav û talema werin evê diziya ji me dikin eva milet talan kir eva ji kî ve hatîne. Digirin bene Qedişê û hakim Goranê li wêrê û evê Cebal Qedişî û eve jî êkiş diyê tawanê hakim Goran ye. Wextê hakim Goranî xwe kuştî min got çiye cehennemê. Tu neyê jiyanê bûyî. Gelek kesa rexna min kir. Gelek kesa rexna min kir. Bere xwedê eve qurbaniyekê wî dî. Hekîm Qesirkî Rêkanî navê Hekîm Fettah Hadî ye. Hakim li wêrê hingî hakim Goran beyê Fazil Mutlîn dane. Hevalê têja hevalê dibere. Zê bike heyne mesela kox ya cara xwedî. Heleqa pêşiyê heleqa pêşiyê me behsê Elî Koxî kiribû. Elîko xwe kêr bû û mişîrî ka çawa şehîd bûn û sera çi bû, sebeb çi bû. Helbet mirovet Elî û Beşîrî nerawistiyan. Nerawistiyan ji ber ku ew li weday ew ketî yê giran bû yê mezin bû û çi sulh gel partiyan nekirin. Qebîl jî nekir ku sulhekê gel wan bikin. Çi sulh gel wan nekirin mirovet Elî Koxî û gotî lê malet xwe bîn û xwe bêdeng kir. Partiya muraqaba wan dikir diyan zerbekê dî lê bidin. Hêşta çavre tirs bikin. Ji ber ku ew tatine dûkê çûne ve û pêk ve tatin û pêk ve çûn partî gelek tirsiya partiya hest pê kir deve zerbekî li Fazilî dan Fazûyê Fazûyê jinanî Fazûyê jinet mêr meher kirî. 88993 5 kesêt koxî yê devê to jî wiha bijim. Li turbêlekê yê li dûkê tatî bi xwe netişta kirin. Taban parastinê mutabaa wa kirî. Sê çar mefreze nîva sîka dûkê danayîn eger ev tirbêlek kete kemînê tewe mefrezê tewe ema remiyê lê bikin bêjin nerawistiyan. Mera xwedê ema remiyê lê bikin û bêjin nerawistiyan. Di wê tirbêlê de ev kese tê de bûn. Remezan Koxî, Hisênê Birezayê Elî Koxî, Cembela Cembelî Biraz Xarzayê Remezan Koxî, İsmaîl Bapîr Zêdkî û Bişar Koxî. Bişar Koxî. Ev pêncet wê tirbêlê de bûn. Ev pêncet wê tirbêlê de bûn têne nik cisrê şimik zera. Têne nik cisrê şimik zera mefreza rec û germavî aştî koçer segvanê reşûyê felekê yê li wêrê. Bêne tirbêla we bi rastî ev hema jê dibûn wextê jê dibûn remiyê lê dikin êkî birîndar dikin. Êkî ji wan birîndar bît ew jî Husniyê birazayê Elî Koxî ye. Tête birîndarkirinê ew jî her çar pênceke tirbêlê de ama bêne herin da biçîne xestê manê remî lê kir hate birîndarkirin wa zanî ew in. Çine xestexana azadî da bene îlacê. Li wêrê parastin û mefrezê wan hemî sîkê dîv tirbêla wa dikevin û dikene hella û dikene hewar bêjin werin me îrhabiyê digirtî de TNT nîva sîke dûkê peqîn eva revîn çûn. Dîv ra çin muhîm bên eva çûne xesta azadî. Bêja xelk çît, asayî çît, polîs çît, xelkê diben şûlê mezin dikin ya plan kiriye eva hemî plana Fazil Mutniye û lijna emniye. Hemî plana wan e û çine wêrê û hicûm dikene xestê û dewrûberê xestê dikirin. Eva jî muselehin jûr ve li vêre bîte şer. Taban ev şûle du saetek got kêşî. Dewrûberê xestê digirin. Dibêjin ev ê tatînê xestê peqînin. Ev li sîkê bû TNT peqînin yê trabîn tatînê xestê peqînin. Ev hemî direwe ha. Ev hemî filmê hindî ye. Ev esl û esas bû vê şûleyî ne. Ev planê planê Fazil Mîranî waye de çawa şên zarbeka dî li ba ku xiya binen. De çawa şên zarbeka dî lê biden. TNT çunku heta biraderekî bû di wextê sindoqa trabêla wa vekirî berazîlî bû gotî lantkek tê de bû lantkeka biçîk ya biçîka gotî TNT'yê çi tê de bû. Yani ev hemî direweka mezin bû bêbextiyeka mezin bû. Bera xwe bidenê. Çina dixestê ve li wêrê ew ê birîndar Husnî navê Husniye birîndarî dikuşin. Li wêrê dibîte şer. Wextê dibîte şer Husnî birîndarî dikuşin. Her wesa İsmaîl Bapîr Zêdkî jî li xestê tête kuştinê. Tête kuştinê û Bişar Koxî jî birîndar dibît. Ji ba pênc kesa. Ew ê ewilê birîndar bî her wî wî dikujin. Piştî hevalê wî şer dikin. İsmaîl Bapîr Zêdkî jî tête kuştinê û Beşar Koxî birîndar dibît. Birîndar bî birîniya xwe ve çetnamerekî wara xwe diveşêrît. Ew her hingî bêjin hewiyeka partîgel ya Cebhê Kurdistanî di berîka wî de bû. Ew xwe xilas diket. Bi wê hewiyê ala esas ema ez teqeka biketî û derdikevî çît û nuke jê sax e. Bişar Koxî nuke jê sax e ew hingî birîndar bî. İsmaîlî jê dikujin. Du dimînin Remezan Koxî. Û Cem Beliyê xwarzayê Remezan Koxî. Her du dibînin. Şerî dikin dîmayê ev qatilêt qatilêt ewî diye yet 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 Fazil Mîranî bextê Barzanî didenê. Bêne ba wiha bextê Barzanî xwe teslîm bikin em hewa nakujîn. Helbet Barzanî qebrê Bela Mistefa yanî bextê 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 Bela Mistefayê didenê dibêjinê xwe teslîm bikin em hewa nakujîn. Hevalan Gelek çêrokê teyîn. Hindî evan carekê ji cara bextê Mela Mistefayê dabîte yekî, xiyaneta lê kirî û yek kuştî. Ji şarê xwe bin ha. Çunku esla Mela Mistefayê bext nîne da bextê wî bidene xelkê. Wijdan nîne da wijdana wî bidene xelkê. Hindî van carekê ji cara bextê Mela Mistefayê dabîte kesekî kuştî. Ew kes yê kuştî. Li vêre jî bextê Mela Mistefayê derê ku werin tiştekî ne xwe teslîm bikin em diçîn Derîne xalê pê be. Li wêrê Remezan Koxî û Cembeliyê xwarzayê wî xwe teslîmî wa dikin. Teslîmî Reco Germavî, Aşto Koçer, Segvan û Reşo û mecmûeka dî teban hêzeka mezin tê te wêrê. Çiku dikene dîayet bêjin eva dê dê TN dê dê xestexanê feqîrin û direw ha direw çi esas bûne. Dibene liqê. Dibene liqê liqê teban ew sermezinê diyê li wêrê. Fazo û cemaet û Şêx Eli û filan û fîstan hemiyê li wêrê. Îhana wa gelek kin, axiftina gelek dibêjinê. Gelek eku dibêjin kirê dikin. Û biryarê didin ku bikujin. Vêca li vêre du çerokê teyn. Hinek dibêjin eynen şevê kuştbûn. Hinek dibêjin ne roja paştir kuştbûn. Bene çoley şîvekê de nêzîkî xestexana Azadî li wan menteqa wan her duka jî ke xwe teslîm kirî û bextê Mela Mistefayê dayê her duka li wêrê dikujin teror dikin remî dikin. Ewa dîtin? Ewa dît bextê Mela Mistefayê çawa bû? Remezan Koxî û Cembelî her duka Koxî her duka dikujin remî dikin ku ew ê bextê Mela Mistefayê de. Taban ev pê ev çarê dikatîne kuştinê diberî bûn tiştek nekiriye. Tiştek nekiriye û ew ê li gel wa birîndar Bişar Koxî nûke jê sax e. Xutbe şehîd heyamekî muhîm çilê nakin. Yê sax e ne TNT û ne hêve û ne wêve. Ê ta tîne sîkê da ne tişta kirin ew bû ev xeta bû dana ku zarbeke diyê mezin koxiya bidin. Eva jî çeroka wan min bi hewe got. Vêre nûke du çêrokê dimayîn. Her du jê birayê me mesîhî ne. Helbet mesîhî xelkê Kurdistanê ne û xwedanê wê axê ne û birayê me ne û bi hezara sal em ê pêk vejîn. Û gelek kes nûke jî heta vê lehzê jî ser navê mesîhiya yê diziya dikin, yê gelek şûla dikin, yê yê xirabiyê yê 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 xirabiyê digihîne mesîhiya, bi navê mesîhiya yê misaedata we dikin, bi navê mesîhiya yê gendeliyê dikin, yê talanê dikin, yê diçine gelek mehafilê dewlî yê xwe nîşan dan ku em û mesîhî birayê dikin bes derewa dikin. Derewa dikin, rastiyê nabêjin. Ez ê dûke du nimûna wiha bêjim. Çêroka yekê ya muhendis Fransîs Yûsif Şa bû. Muhendis Fransîs Yûsif Şa bû kesekê siyasî bû di nav Mesîhiya de, kesekê roşenbîr bû, kesekê zana bû, kesekê akademî bû. Kesek bû diviya bû xelkê xwe yê mesîhî, xelkê xwe yê misilman, xelkê Dihûkê bi giştî kar biket û xizmeta wan biket. Endam bû di lîsta Hereka Demokratiya Aşûrî ewa digotê Qaîma Binefsecî. Parêzerê mafên mirova bû, parêzerê mafên Kurd û Aşûra bû li Kurdistanê. Helbet partî gelek hewl dan ku destê xwe bikete di nav hereka Kurd û Aşûriya de. Gelek hewl dan ku wan bikêşite layê xwe. Gelek hewl dan ku ew fîgor yan ew kesayetiyet bilind yê wekî Muhendis Fransîsî bikêşite layê xwe ve û kete kiwîle û mesîn helgirêt xwe. Lê evan kesa qebîl nekir. Partiya diya ça ew hindek endam perlemanêt Mesîhî hene nûk ew li perlemanê Kurdistanê Mesîn helgirêt partî ne wê di mala Barzan in û hege Mesîhiyet Kurdistanê hemî bêne serjêkirin bo wan qet dexem e, bo wan newa muhîm e, ewan ew dibên. Ewan Fransîs Yûsif neviyaye. Lewma dijatiya wî dikir, dijatiya hereka wî dikir. Hereka Kurd û Aşûrî bû, partiya hewl da Kildaniya jêk veket û Aşûriya layekî ve betin û hizbeka dî bo çêket û hondek kara bet. Evel bersîgê we rasiya helbet qebîl nekir. Di hilbijartinê di Kurdistanê de dengê di Mesîhiya birin, dengê di rasteqîne birin yê di Mesîhiya bû endam perleman. Endam perlemanê Kurdistanê bû însanekê zîrek bû. Di perlemanê de hemî wexta ew tehdayê li birayê me di Mesîhî tê tekinê behs dikir. Bo nimûne Ew gundê wan e hatine dagîrkirin ji layê xelkê dî ve ew ê bisilman. Her wesa ew tehdayê dî li wan têre kirinê bi layê meselê dînî ve, meselê mafê wan ve. Evî hewl da ku mafê wan mesîhiya careka dî bizivirîte ve û heybeta wan û kerameta wan biparêzît. Mirovek bû we'dek dabû ku ez ser vê rêkê berdewam bim. Eger min xîna xwe jî dana ser. Taban evî muhendisî yan evî şehîdî şehîd muhendis Fransîs Yusuf Şah bû carekê cara çîte Ewropa serdaneka Ewropa diket wek endam perleman û li wê rê têkeliya û peywendiya li gel gelek rêxrawê di mafê di mirovê cîhanî diket û kesayetiya diket û ehzabê siyasî diket û Fatîkanê diket. Rewşa mesîhiyên Kurdistanê bû şerh diket, ew te'dayet li welatî nekinê, ew parêt ew virê dikin bo hayrîkariya gundê di mesîhiya çaw têne dizînê ji layê Mesûd Barzanî kurê tî ve. Hindek qeşa û metranêt helheliyê xwe xir kirîn Mesûdî û evan harîkariya hemiya dizin û rêkê nadene niwênerêt rasteqîneyêt mesîhiya karê xwe bikin. Taybetî hereka kurd û aşûrî şerê wê tête kirinê û hewl diden wan jêk vekin û hindek hizbidiyêt kartonî çêken ku xwe bikene bedîlêt hereka kurd û aşûrî. Lewma Fazil Mîranî û Lijna Emnî 1993 heyva şeş siwêkî şeş 1993 biryarê didin biryarê didin ku Muhendis Fransîs teror kin û bikujin da xwe jê xilas kin. Mixabin Kesekî wekî dî bête şehîdkirin û bête jibîrkirin. Taybetî bû birayet Beyet Mesîhî. Piştî kuştina wî û Ebû Nesîrî hereka Kurd û Aşûrî zeîf bû û partî rabû hindek hindek kesên diyet Mesîhî bi xwe rakêşan û dema wa kir û bûne mesîl hingirêt wan û dewl û zirna bi wa lêdan. Û xwe helavêt û kesên rasteqîneyet Mesîhiya teror kirin û dîr kirin û çav tirsiya kirin. Lijna Emnî radbî dirûstkirina mefrezek yan teklîfa van kesat ket ku biçin Fransîs Yûsivî bikujin. Ew kesên hatine teklîfkirinê û beşdar di kuştina Fransîsî de, êk, Wehîd Kovilî, du, Xalid Hecî Hemzanî, sê, Mecîd Kovilî, çar, Mihemed Sedîq, pênc, Ehmed Mihemed Sedîq, şeş, Tahir Hisên Hesen. Ev kesa çine ber dergehê Fransîsî Siwêkî 12 û remiyê lê dikin û teror dikin. Lêre ez ê tiştekî bêjim. Bi wan qatila ev ê navê te wan min qîm dîn. Hîn hemî pêk ve ev qatilê ev ê ev ê bû partiya hewa kuştin kirî. Mesîrê hewa hemiya mesîrekê. nediyar e. Ewa dît kesê hindî Wehîd Kovilî bû mala Barzan xwe nehelavêdiye. Kesê hindî Wehîd Kovilî bû mala Barzan xelk nekuştiye. Dîmayî ke çi lê kir? Ew jî kuşt. Ew jî kuşt û kire kire qurbaniya qurbaniyê hindek silhêt eşayîrî. Wehîd Kovilî kuşt û tiro kirin jî yê dî. Kurê wî, babê wî û ewê dî. Her pîte pê nade aslan nûke. Çku dewrê wî xilas. Lama dibêjim ew ê bo partî kuştin kirîn. Çare nivîsîna hewa, çare nivîsa hewa hemiya ya ne diyar e. Bêjme Reco Germavî. Reco. Ev e boçûnên min in. Ez nizam ka çendê rast in. Ez bêjim dê bi zîtirîn wext mala Barzan te jî tasfiye kin. Tu jî namînî. Piştî va layfa dê bela te ji xwe vekin. Ji baş bizane. Ev e boçûnên min in. Çêbîr ez ê xelet jî bim. Çêbîr ez ê xelet jî bim. Bes dê tu jî tê çî. Çunku kesê duenkî hewa dewrê wa xilas. Tu vê pîremêriyê tu neşê bi kesê bikujî, tu neşê çi bikê jî. Şûnê xwe bi te kir. Xelkê ji bîr kiribû ka kî re cû germavî. Bi rêka va layfa me tu nîkiriye ve. Cerîme te hemî eşkera kirin. Bêca kuştina te di lepê partî de nêzîk e. Ev e bo çûnê min in. Ez wisa dibînim. Taban Wehîd Kobilî bi xedr û xiyanet ev kese kuşt. Kesê dijî dikuştî lê di bernameyê dî de behs key. Û bû partiya gelekê dikirîn û gelek kesê bêgunehê kuştî. Û hewa dî dîmayîka wî çi lê hat. Ev e dîmayîka her kesekê qatil e. Her keseke her kesekê xelkê bi xedr û xiyanet kujît bû bûyet mezin, bû parey. Çunku ev ne kurdayetî bû wehîdî yan xeyrî wehîdî kirî. Belku ev cerîme bûn, cerîmet kuştinê bûn. Cerîmet kuştinê bûn wa kirîn û cerîmet mezin bûn. Hevalê têja, hevalê berêz ev jî çêroka Mühendis Fransîs Yusufî bû. Dihêne çêrokeka zora xengîn. Çêrokeke ku dilê mirovî bû tijiyê. Çêrokeke bi rastî jî yani ez wextê ez berê xwe demê û min nivîsî û min el ser çûm berê xwe denê. Hêlîn Elwan Sawa berê xwe denê. Ev ye Hêlîn. Ev ye Hêlîn Elwan Sawa Başî. Xwîşka Hêlîn. Xwîşka Hêlîna 18 salî. Xwîşka Hêlîna 18 salî. Berê xwe bidenê, berê xwe bidenê. Ev ê tosa bû jiyanê ne yan bû kuştinê ne. Ew çi dest bûn ev e kuştî. Ew çi mirov bûn ev e kuştî. Çêrokeka zora xemgîn e. Çêrokeka zora dilgiran e. Xwîşka me ya Mesîhî. Hêlîn Elwan Sawa Başî ji kuça malbateka Kurd perwer û şoreşgêr bûn. İnsanek bûn babê wê, malbata wê şoreşgêr bûn, Kurd bûn, çiyayî bûn heta Enfal çêbî. Enfalê direvin, Enfalê direvin berev Tirkiye diçin û diçine Kampa Mûşê li wêrê Akincî dibin wek hemî ew ê hingî Enfalê revîn û Mesûd Barzanî direw li wakîlî gotiye dê hên bi hezara pêşmerga şerî kin û dîfa'ê ji hew kin ew bû dîfa ji kesê nekir pêşmergê Mesûd Barzanî berî xelkê revîn û xelk nîvek ma lepê hikûmetê da û nîvek jî revî çû Tirkî û bûne penaber tu kampa da. Malbata xêşka me Hêlînê êk ji wan malbata bû. Dema revîn çûyn û çûyne kampa Mûşê. Li kampa Mûşê bûn li qati'ê xaniyên sor li wêrê dijiyan. Not û êkê gel malbata xwe dizivirine ve piştî serhildanê û li komelgeha. Kanê Akincî dibin. Komelgeha Kanê Akincî dibin. Malbatek bû ya feqîr hal bû, tiştek nebû, yê ji kempê hatîn, mesîhî bûn, kesê alîkariya wan nekiriye. Zarokên biçîk bûn, ez bawer dikim mezina wan eve bû, xwişkeka dî ji vê biçîktir bû, birayekê mezin hebû, ew jinê çû mektebê diya bixwînî bere xwe denê, bere xwe denê hevalê têja, bere xwe dene vê xîşkê, bere xwe denê nika çêroka wê biha bêjim ka çawa hatiye şehîdkirin, çawa hatiye ixtisabkirin, çawa teedda seksî li hatiye kirinê. Şilayê Ew Mesûdê kurê Mela Mistefayî. Ew ê hindek bên zeîmê ruhî ye. Ev ye zeîm, ev ye zeamet, ev ye hikûmranî Mesûd Barzanî. Helbet ev jî dayika wê bavê wê çine def def ew ê nêrweyî ew ê ew ê nêr ew nêrweyê dersûk sor ne hemî nêrweyî silav bû hemî nêrweyê bes ew ê sor ew ê dersûkê wat hindeyê sor dersûkê tozwakî ne serê xwe çine def şikrî nêrweyî ku harîkarî ava bikin şûlekî bû bînin tiştekî bû nêj kempê hatîne me tiştek nîne bixwin tiştek nîne çi nav malê nîne muhîm şikrî nêrweyî dibêjte temam ew kurekî wez ba te bikene pêşmerge dev xwe bêjte jî bila ev kiçe Min hevaleke yê dosteke yê navê wî Izzedîn Berwarî endamê serkirdatiya partiye wela pişte mala wa da wek xudam yan harîkarî şûl ket. Ev ye Izzedîn. Bere xwe dene, bere xwe dene hefkayî, bere xwe dene serê wî. Izzedîn Berwarî. Izzedîn Berwarî wela li wêrê şûl ket wek xudam dê meaşkek bi we jê hêt. Teb'en Şoreşgerê me dibine xilam û xudam. Pêşmergê me dibine heres, deykê şehîda, xwişkê şehîda dibine xilam û xudam. Hêlînê û bavê wê li çiyayê bûn, pêşmerge bûn, kempa Mûşê bûn, hatine ve bûne xilamê mesûla. Bûne xudamê mesûla. Binê herin def def Îzzedîn Berwarî dê bêj bê bila bikete xuda bi nav mala xwe de. Teb'an axtet bîte xidam di mala wî de piştî salonî bê heta du sala piştî salonî bê heta du sala ev jine te'deya sêksî lê tête kirinê dûgiyan bît wextê dûgiyan bît dibêjin Dîvzaniyar digeçine destê min. Dibene Sûriyê ewî biçikî ji ber diben û dizivirîn nebe careka dî û tirsîn û tehdîda lê dikin û hereşa lê kuştinê lê dikin. Bêjine tu bavê dewletekê nehe. Piştî serdemekê dî dubare dûgiyan bîte ve li wêrê biryara terorkirina wê diden û kuştina wê diden. Û diben dibene pişta seddê û li wêrê dikujin û tavêne wêrê. Hêlînê li wêrê teror dikin. Çêroka vê heta berî heyamekî min wesa hizir dikir ku Îzzedîn Berwarî tenê beşdar e di vê şûlê de. Ez piştî min dîv çûn kirîn û ez dîv ra çûyim Bo min diyar bû ku kesê dî jî beşdar in vê cerîmê de. Kesê di jî yê teyn beşdar vê cerîmê de. Li vê re wextê ev tête kuştin û termê wê dibînin partî çend du birayê wê digirin. Navê Mecîd û Şabî. Mecîd û Şabî du birayê wê digirin û diben tezîb den, îşkence den û dibêjinê hewa xişka xwe ya kuştî. Hê ve bîne, hê ve be, em dê wûçî kujîn, seraçe em dê kujîn. Eva sal û nîve, du sal e mala wî zalimî da. Elmuhîm hewl diden dibêjinê îtirafê bikin ku hewa ya kuştî. Ew dibêjin em îtirafê nakin, me nekuştiye. Li vê re dayika wê ew, mirovê wê ew çine def Mistefa Nêrweyî, Mistefa Nêrweyî û şûl mezin bît. Şûl mezin bît nav Nêrweyiya da û xelkê Nêrweyî û pê tax bin û xelkê menteqê pê tax bin û digehîn ne Mesûd Barzanî. Çêroka vê digehîne Mesûd Barzanî. Mesûd Barzanî biryarê dide ku lijneka tehqîqê pêk bînît û biçît tehqîqê biket ka eve çawa hatiye kuştin, ka çend destê Îzzedîn Berwarî tê de ye û boçî kuştiye û sebeb çi ye. Helbet ew lijna tehqîqê hatiye çêkirinê bi serokatiya Mihsin Dizeyî bû û bi endametiya Ebdulmuheymin Barzanî û Remzî Şeban. Û Remzî Şeban. Ev sê kese dibine lijna tehqîqî û çin gel dayika wê taxivin, gel birayê wê taxivin, çin gel polîsî taxivin, gel muhafizî taxivin û çin gel Ebdil çin gel Îzzedîn Berwarî taxivin. Gazî dikene Îzzedîn Berwarî û tehqîqê pê dikin. Ez Berwarî vêre tiştekî dibêjit. Dibêjitin ev kiçe rast e xedan bû di mala min de. Bes ez nêzîk nebîme. Yê nêzîk bûy û yê biryara kuştinê wê day ne ez im. Dibêjin ê kî ye? Dibêjitin Nêçîrvan Barzanî ye. Bêjite van her sê ket lijnê. Bêjite Nêçîrvan Barzanî ye. Nêçîrvan Barzanî yê çû hedef û ya bi hal ketî û biryara kuştina wê jî day. Dêre sehbet mezin bît, geyte binalê. Lijne dibênê ev gotina te lef me gotî, nabê tu çi erda bibêjî û vê sehbetê digihîne Mesûd Barzanî. Taban berê bigihîne Mesûd Barzanî, hêşta lijne da çê bît û qerebala bû xebse bû. Carekê Mesûd Barzanî hindek mirova kom diket mirovê wan vê axivtinê dibêjitê. Bêjitê her demê me tawanbar girtin û me siza neden wî demê bizanin ez jî wekî wan tawanbara me. Bêjitê her demê me tawanbar zanîn kî ne û me siza nedan bizanin ez jî wekî wan tawanbara me. Mesûd Barzanî te zanî kî ye? Kurê birayê te Nêçîrvan Barzanî ye û te çi lê nekir? Kewate tu jî wekî wan î. Kewate tu jî wekî wan î. Tu jî wekî wan î. Wextê zanin Nêçîrî destê di vê şûlê de hey. Nêçîrvan tête ser xetê, Mesûd tête ser xetî, divê sehbet bêdeng bît û kes vê sehbetê nezanît. Li vêre Îzzedîn bêjtin hetka min çû. Hetka min çû ser vê meselê. Alema behsê min diket. Alema û dikete. Bêjinê sehbetê em wisa pêlin, bêdeng pêlin. Navê te yê çûy bila biçît, em dê bi te re îtîbarekê keyn. Em dê bi te tûl vekeyn. Ew bû Îzzedîn Berwarî kiref mekteb siyasî û Nêçîrî jî kire berpirsyarê projeyê xwe û heta vê lehzê jî berpirsê îstîsmarê partiye û mesûliyeteka meztir dayê kire serperiştiyarê sê liqa, liqa Silêmaniyê, Germiyan, Kerkûk. Gava hemî bûte û sehbet bêdeng ke û dê her mînî ser navê te sehbete û dê mewzuî em bêdeng keyn. Teb'an gor zanyarêt min ne bes nêçîr çû dev. Çunku nêçîr car cara date dewikê. Îzzedîn jî çû devê kçê. Îzzedîn jî tehdaya lê dikir. Û ev kiçe bi rezamendiya xwe ev şûle nekiriye. Ev tiştê dikirîn. Hejariya wê ya îstîxlalkirî, ya tirsandî, hereşê dikuştinê li birayê wê dê te kujî, dê dayika te kujîn tu bavî. Tirseka mezin a xiste dilê wê kiçeka 18 salî ya biçîk, wextê çeverê 17 sal bû, 16 sal bû, 17 sal bû, ya tirsandî. Li vê re wek hemî bername dî ez dibêjim li ser wa kiça û wa jina wê hatine kuştinê, xwişkêt me ne, dayikêt me ne, şerefa me ne. Ev ne şeref. Şeref û namîs eger hebît ya li dev xwişka hêlîn heyî. Û eger bê şerefî û bê namîsî hebîtin ya li dev Îzzedîn Berwarî û Nêçîrvan Barzanî heyî. Ew hewa kirî, ew bê şerefî hewa kirî, ew bê namîsî hewa kirî. Beramber vê xwîşkê tarîxa we efû naket, mileta we efû naket. Dê rojek hê diçine dadgahê. Ezzedîn Berwarî dê rojek hê diçe dadgahê. Tu bimirî jî dê hestiyê te îne derve bêne dadgahê. Ew cerîme ew tawana hewa kirî beramber vê kiçê bi rastî zora giran bû. Zora giran bû. Vê ez gazî dikeme endam perlemanê Mesîhî ew ê ew ê perlemanê kartonî de ka hîn kî re ne? Ka hîn kî ve ne? Hewa ev tawane dît, hewa ev cerîme dît, ka pêk vejiyan? Ka birayîniya hemî ayîna bisilman û mesîhî û êzidiya? Hewa çem serê êzidiya îna ye, hewa çem serê mesîhiya îna ye. Ka pêk vejiyan? Ka pêk vejiyan? Heta vê lehze jî hînê gundê te dagîr dikin, hînê teedayê şerefa we dikin, hînê teedayê namîsa we dikin. Hey zalimîn, ev ne exlaqê me Kurda ye. Ev miletê Kurdê ji vê şûlê berî ye. Ev hufneke taximekê yê bêrewişt, yê ceban, yê talançî ye. Teedayê şeref û namîsa birayê me yê Mesîhî û yê Êzidî diket. Ev nimûneka Mesîhî min biha got. Berê xwe bidenê. 16 salî, 17 salî. Çi teedaya lê kirî, çi zulma lê kirî, çi bêwijdaniya kirî beramberî wê. Berê xwe bidenê, berê xwe bidenê. Ka qeşe, ka metran, ka rêxrawêt jina. Hîlkî vene rêxrawêt jina. Hîlkî vene ehzabîn miarize. Kanê endam perleman, kanê mafê mirova. Ka rêxrawêt mafê mirova. Bo çi bêdengin, ka mehkeme, ka hakim, ka dawakarê giştî. Nebêjin me nedizanî. Nebêjin me ev tawane nedizanî, me nedizanî partî ew diket. Ev em bi hawe gotin, ev em bi hawe belge gotin. Em bi hawe belge gotin. Kanê hîn. Ka wijdana hewe? Ka wijdan? Ka wijdan? Eqlê xwe bîne serê xwe. Eqlê xwe bîne serê xwe ev zulme êdî berdewam nabît. Ev zulme êdî berdewam nabît û nahête qebîl kirdê. Sê beşê birayê me Mesîhî Kurdistan berdaw revîn çûn. Çi ferqa Izzedînî û Nêçîrî û Daiş heye? Ka bes bêjne min. Daişa cihûd kire. Daişa cihûd kire. Izzedîn Berwarî. Daişa jî ev şûlet kirin. Ey bê rewişt. Ey xofirûş, ey xain, ey mucrim, ey tawanbar. Çi zulm e ev, çi zulm e? Dehan çerokê diyet wisa teydin. Ev dehan çerokê diyet wisa teydin. Helbet ev hadîse sala 96ê bû. Her çend me got bû em dê qurbaniyet 92 bêjîn. Bes çerokê xişkêt me ev ê tatîne şehîd kirin. Wextê zanyarî li me dikevin em bernama de dibêjîn. Dehan çerokê diyet wisa teydin. Ka rêxrawê mafê mirova, ka nêt jina, ka mehkeme, ka reîsê mehkema Dihukê. Ka parlamentarêt Mesîhiya, ka qeşe, ka metran, hîl kî vene? Ka mafê vê kiçê? Mafê malbata wê. Hîn bû çî bêdengin. Birayet wê her du bûn 20 roja tezîb dan. Û di îla dê bêje me kuştî. Û îla dê bêje me kuştî. Bêjme Ezzedîn Berwarî, bêjme Mesûd Barzanî, bêjme Nêçîrvan Barzanî. Hêlîn Sumbula, Sumbula şerefê ye. Sumbula şoreşgeriyê ye. Malbateka şoreşger da ya mezin bî. Û hîn jî xaînin û xwefiroş in. Hîn jî talançî ne. Hîn jî mucrim in. Mucrim in, mucrim. Rastî çêrokeka geleka dilgiran e. Mesûd Barzanî tu qebîlkeyek wel kiça te biket. Nêçîrvan Barzanî tu qebîlkeyek wel kiça te biket. Ezzedîn Berwarî. Boçî? Boçî dê bi çavekê rizim wisa berê xwe dane xelkê. Şerefa xelkê. Em nizanin dê çi bêjin hewa, hîn çi mirov in. Dê çawa wesfa hewa keyn, bi çi gotin, bi çi axaftin. Xabin. Birayê hêja hêşta beye tey dê ebe saetek borî. Saetek borî nêzîkî heft çêroka, heft çêrokên xemgîn, heft halet ne çêrok in, heft haletên xemgîn û yê dilgiran me gotin ew ên destê xedrê gehiştiye wan. Ew ên Partî Demokratî Kurdistan û Lijna Emniya Dihokê biryar day ser kuştina wan. Mixabin. Hezar caran mixabin. Ez ê li vir e nûke li benda telefona bim. Eger kesek bivêt beşdar bît bi telefonê kerem kin. Kerem kin hîn şên beşdar bin. Telefonê jî vekim bibûnin. Alo. Serçava kerem ke. Live ya belê. Serçavet min tu yê çaney. Serçavê min ew babetê berî çand şebeka te vekiriye ku ez bû te bêjim. Wallahi min ne vekiriye ez nabim çi bêjim ama kerem ke ku te çi heye tu çi bêjî te. Dengê min tişta xelkî. Dengê te yê çi dengê te yê çi tu yê live da û hemî goya xwe dene te. Bersiveydo bû te daxist bûne te ya Şahabî. Ew Şahabî ê gotî ew bernameceyê xelet bû Şahab çi xeletî nebû. Bes pisyara wî kesî bike ev ê asayîşa dûikê de hinde cehilê rêkaniya bê qutay gotê de rêkaniya kî me mirov. Weşe bû çi babetê wî naveke. Ew ê gotiye de ew rêkaniya keyna mirov kê we gotbûye? Ew ez neşim navê wî bêjim xelê gelek zanî te babet bû te jî gotê de hingê rêkaniya kî me mirov. Şahab gel wî kesi bû pîremeyekî gundekî quta gotê de çar çî bi kabroyê quta gotê wala ez ê keyfa xwe me Şahab êkê tiştê tu got bûne te bes kok Şahab mirovekî bisilman e rast e parastin e bes kabroyê dî asayîş e. Belê. Yê li Dihokê de jî. Belê. Baş e bira peyamê te geşt. Spasiya te dikim. Spasiya te dikim. Ser çava. Birayê têja, birayê berêz, eger kesê telefon nebin, ez nizanim sebeb çi ye. Em çên em çên dîmayîkê jî bernameyê xwe bînin. Her çend ez bar dikim kêşeya telefonê hey çiku cara din jî çêbûbû heman tişt ya telefonê. Elbet em dê heleqê dahatî de bernameyê dahatî de hevalê têj hevalê berêz em dê gelek babeta bêjîn ew ê hatîne terorkirin ser wan kesa ez hêvîdar im hîn hemî Alo Alo Belê kerem ke. Dem baş keke Mekî. Dem baş serçava kerem ke. Wisa dengê min çi te live Dengê te yê live da kerem ke. Çek bilind ke jî. Şevekan piçekiya nexweş e. Şevekan piçekiya nexweş e. Bes serê xwe bi serê te keme. Ev ê ev ê ev ê ev ê nuk ev ê nuket nivêsin. Ev ê nuket nivêsin û xebera dibêjin. Xir ew in ev ê di ev ê di qwîna wa dixuriyê din. Belê. Ew kes jî nîne pêş wan ve pêş mala Barzan ve daxivîtin. Hema ew bi xwe ne xebera dibêjin. Bêje hema bila bi wan bine ew xeber. Belê. Destê te destê te dixweş û em çavê te maçî dikên û berdewam bî inşallah. Em hemî jî gel te ne. Zor spas, zor spas. Dest xweşiya te jî dikim. Taban helbet hevalê te ji hevalê berêz mesela xeber û xeber gotinê. Bo min bo min ne hinda ne hinda giring e. Yanî ew ê xebera dibêjin bila her bêjin. Em dê berdewam bîn ser rêka xwe de. Xeber bo wan û diyarkirina rastiyê bo me, xeber bo wan û gotina rastiyê bo me. Bes deqeke ez hême li gel te, bes deqeke ez hême li gel te ez ê ser xetî. Ew bila xebera bêjin, em dê rastiya bêjîn. Rewştê me yê diyar e. Em şên heta deh salê dî bav bîn, êk xeber nebêjîn. Ew neşên du deqa bav bin, deqa siyêreke ne xeber û gotinê xerab. Kerem ke bira. Kak Mekî, Belê. ez xweşiyê te dikim. Ser çavet min. Em çi bêjin, ev e çareserî, ev e amade hemû her ro dê dê meşakîla va û vê miletî bêjin, vê miletê yê nivistî. Belê. Çareseriya va yan me teslîmê Iraqê bikin, Iraq bêtin me dagîr bikin, yan Belê. jî teslîmên Erdoganî bikin. Belê. Yani êk ji vê va hele, çiko kes narabît, hemî nivistî ne. Divêt rabît, divêt zanî ev zulma li ser me, ev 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 te'da li ser me, divêt em em hedekî bû danîn, em dîmahîkekê, em dîmahîkekê bû vê tiştî danîn. Yani em Bira em li vêre em hemî pêk ve, em hemî pêk ve, hevalê têja, hevalê berêz. Em divêt hizir bikin. Aya di vê wezî de bijîn, vê zulm û zordariyê de bijîn, vê te'dayê de bijîn, vê birsê de bijîn, vê needaletiyê de bijîn yan jiyaneka bi şeref û keramet. Naçîbît, naçîbît. Eve Saddamî ev şûlê tutal gel me nekirî. Rasta Saddam gelekê zalim bû, gelek kuştina kirî. Bes eva geleka geleka bi serê vî miletî bi xwe nayê. Hema muşkîla me ne Erdogan û hikûmeta Iraqê ye muşkîla me. Hema her em xwe ne. Hema Belê. her em xwe ne. Belê. Yani ew in bi serê me tînin. Were were tu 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 parêt 5 milyon nefera berîka te da bin Mesrûr û tu mihaşî vî va feqîr û jara nede yani ev e manayê çi ye? Waya. Waya. Yani meqûl e eva pare nîne kak Mekî? Waya. Meqûl e eva pare nîne? Waya. Ya tu eva sehbetê tu dikey yani berî 25 sala me dizanîn ev şûlê te. Belê. Ka Nêçîrvan çi diket, ka Ezedîn Berwayî çi diket, ka Cafer Êmînkî çi diket, ka yêdî û yêdî û yêdî ka ka yêdî mezin çi kirîne. Bes alema nivisiye ez tênagehem ev e bo çi em Kurd wel me hatin. Wallahi divêt ji xew re bin, divêt ji xew re bin. Em nek mutefailên va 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 şûlê tu sala. Yani yani wallah roj avaş me çêtir e. Ha vê gavê bûne êk ha Belê. Amerîka destê xwe da li gel wa ev ê te bira ev ê te kergîka firotî ev e. Belê, Berî belê. salekê berî berî salekê berî referandumê 400 milyon dolara ye firotî. Belê. Ava Heyder Ebadî li gel Amerîkayê tewqê kirî kergîka firotî. Esas pêşmergê partî seheb bin ji kergîk. Belê. Bira ev ev e bes diayetin ev e bes reklam in. Bo bo Erdoganî dikin û bo bo Îranê dikin. Belê. Yani çareserî çi ye ka bila binivîsin wextê xwe de ka zanayê me ka roja bîrê me û çi dinivîsîne. Ejî gel te me kanê kanê eke tu biçe dihûkê ev ê şehada doktorayê ne îhtîmala pizaran e. Hezara hezara camieyê xilas kirî, zankoyê xilas kirî. Kerem kin, kerem kin. Ez destê te maçî dikim kak Mekî. Her bijî Yani efû. berdewam be. Her Wallahi bijî. ya tu dikeynîne zalam vê Kurdistanê de neşêt. Her bijî birayê min. Ez li vêre ez li vêre bi huzûra te û bi huzûra hemî ez ê tiştekî wiha bêjim. Hevalê te ca. Hevalê te berêz baş guhê xwe bidenê. Ev karê ez dikim ez dizanim ne deşt e. Ez dizanim yê bi zehmet e. Nadîre bê me kuştinê jî ha. Nadîre bê me kuştinê û û sibeyê min erdekî bikujin li vara. Yani ev min dana pêş çavet xwe. Ma ke keçka kujî dê zalama jî kujî. Belê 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 her her çend belê belê her çend her çend ez li Ewropayê jîm ez li Ewropayê jîm bes mumkin e sibeyê bê me kuştinê. Bes ev rêke dê wa berdewam bît. Ev xebate dê wa berdewam bît. Nabît bihête rawestandin. Nabît bihête rawestandin ev xebate. Silavet min bo hemî hevalêt min. Bo hemî hevgirêt min, bo hemî hawbîrêt min. Min baweriyeka mezin a bi hewa hey ku hîn vê rêkê naberdin. Min baweriyeka mezin a hey ku dê berdewam bin ser vê rêkê hîn hemî. Taybetî ew ê li gel min kar dikin di vî bernameyê de. Min baweriyeka mezin a hey dê hîn jî berdewam bin ser vê rêkê. Min kifnê xwe dane ser xwe. Ez ê vê rêkê. Yani gelek dê hîn min kujin. Dertinî ne kuştin e. Bila wê me kuştin. Azadî. Bê nirx nabît, bê qurbanî nabît. Azadî bê nirx û bê qurbanî nabît. Divêt ez, tu, yê dî, yê dî xwe bikêne qurbanî. Kerem kin ev ez yê yekê. Ez yê yekê ez ê xwe dikeme qurbanî. Ez yê yekê ez ê xwe dikeme qurbanî û em vê rêkê, ev rêka me rêkeka pîroz e. Em ber nadeyn, em ber nadeyn, em ber nadeyn. Kerem ke. Alo? Alo? Alo. Belê. Alo. Belê kerem ke. Belê kerem ke. Bes deqekê kerem ke. Alo belê. Belê kerem ke. Yatama. Belê kerem ke. Em spasiya te dikin bo vî bernamecî û rastiyê gelek dît çûnit axivînê te me wekî hemî derk bara pitir derketîn rast ne hema got got kin. Er bijît, er bijît. Siheta te xweş. Ya te jî xweştir. Bijî êk di destkariyê heqê te da ket yan ê te telêfet kes neşê piştrast be bizane ez bo birayê xwe tiştekî bêjim Ji bi tu nizanî ez kî me, sibehî dost kî me, diçime Kurdistanê ji heke zalam hebin paşî bila wê rojê bêjin te telefona filan kesê ya kirî te ho gotiye te ho gotiye bila bêne ber sîngê min. Ka kî ne ew zalam? Her bijît, her bijît. Çimkî em êgê gel niyasîn ka kî ne. Belê. Û ya we kirî û xirabtir a kirî û het ku fezahetê xwe ji kir birî. Her Ew bijît. heq nîne Ew bi navê Kurdî nîyê rabin. Hewan heq nîne. Ew hemî kes ne wê kursî gêne te rastiya xwe Waya, tê bide. waya. Emaneteke. Ser serkêşa vî miletî emaneteke, emanet. Bes ewan xiyaneta li vî emanetê kirî. Ew xir û xulam û xidamet mala Mistefay bin. Bes mala Mistefay bo bo Kurdî nîyê dikir. Ev ê dî xir lahok derketin haşa mirovê kulê. Erê wallah. Er bijît, er bijît. Wallah Xwedê Xwedê da bide bêjim mam. Ez êk ji wan me sibayî ew tiştekî te bikin. Ez wê gavê tu rawestim ez ez xwe bideme telaftin. Er bijît, er bijît, er bijît, er bijît. Ez hez dikim tu yê berdewam bî ser karê xwe. Er Û bijît. çiya çiya bête kirin ji Çikî rastî şîrê şîrê wekî şîrê dayika mirov ye mirov bav çi guneh tê danîne û çi xeybeta alemê ji tu nakey. Oya. Tu bo tu bo Xwedê tavî. Her bijît. Memnûnê te me. Erê wala hemî Her bijît. bila ab Xwedê bo te tiştekî bim ew sed ew diya mizgefta pitirê Duhokê malek newêrê tê axivê bêjin. Ev ye bo êş dîte wala. Her bijît. Spasiya te dikim. Xwedê Spasiya te têra dikim. Xwedê ra ketelokê tu wana û çîrokê tu wana def min ba paşî bila min bernamecê tu wan nevekirban silkê tu wana spî kirban her şerefa hindiyekê wan daba ev ê ev ê xwe sera wan jî eciz kin ka kî ne bila heke zalam bin panê em dê zivrîne Kurdistanê bila bêne ber sîngê me gumir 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 tam nehêlin em daxil bin ka ew kî ne ew zalam. Her bijît. Her bijît. Memnûnê Ka te çi me. mêranî wan heye ew çi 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 ranehêla te rastî bi Dilê alemê ji Kurdistanê jî reş kir. Kurdistan bi heşta ser dinyayê ev ser 15 dewleta re hatîn meştî Kurdistanê nedîtin. Bi heşta ser dinyayê em ji xweşiya xwe nehatîne Ewropa. Her bijît. Her bijît. Ez memnûnê te me. Ne ne piştrast be ma bi sed Quran bi sed Quran ev e êk ji wan e ez. Sibahî ew tiştekî bi serê te bînin ez sîngê te rawestim ez xwe deme kuştim sera sera te. Çimkî tu yê rastiyê dibêjî. Kes neşê te birastîne. Bes Xwedê. Memnûnê te me. Spasiya te dikim. Destxweşiya te dikim. Baş e bira. Her bijît. Qeziya dibêjî yek destkariyê tu heqê te da dikit kes neşêt piştrast be bes xwezî ji xêra Xwedê Ramazanî ba Tirkî ji wî de tê. Ez ê li Almanya nizam Dê Tirkî. telefonekê nebe. Baş e telefonekê nebe piştî bernamecê. Ne ne man bo van tiştê to sal piştrast be tu hezar salê dî tu çi çi bi serê te nayê çimkî tu Her bijît. rastiyê dibêjî Her rastî bijît. şîrê Xwedê ye. Her bijît. Kes neşê te birastîne. Her bijît. Bi hemî erda dê heq bî û rê rêrew şermizarî bûye yê yê başûrat kir û xwe serşor kir nav eyalê xwe de pêş çavê pê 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 şebê a Her bijît. Her bijît. Spasiya te dikim. Spasiya. Yê yê te bînin rojane Tu yê rastiya dibêjî em hemî dî axivnê te çûn Xwedê ser awan ev axivnê te gotîn wisa ye cihê xwe daye wê vetir e. Her bijît. Memnûnê te me. Spasiya te dikim bira. Telefonê gelekê tên. Ez destxweşiya te dikim ne avîne Çi ve. roja ji te diya ji çiye Kurdistanê bi sed Qur'ana. Bes Rebbê te zanit kanê kamê çi pişt heye, min bo Xwedê hey, min bo şexsî ye da xwe ne pişt pişt germê kesê me ji. Erê bijît. Memnûnê te me. Lê axê nebe. Lê axê nebe. A qizmamê min xîna min e midîrê asayîşê eve çar ca birayê me birîndar bû vî şerî de eve ji noqtayekê were Rutbe sermilî Xwedê ji xwe nagire ev korona derketî heyalê xwe derbixit. Ji Bibore wela te birîn. Bibore. Alo? Alo? Belê kerem ke. Serçavet min, ser serê min. Paqijtirîn mirov me dîtî ser Er bijît. Er bijît. Bes piçek dengê xwe bilind ke. Belê. Belê kerem ke. Rêz û silavên min bo te û min her min peyameke heye bo xelkê Duhokê. Belê kerem ke. Xelkê Duhokê bila li hêviyê nebîtin ku rojekê ev çaksaziyê ken. Belê. Kekê me kê heke mirov biçe hizra xwe bikin zanê eva belke eyalê wayê hîr bû te zanî nûke eyal jî fuara gehişt. Belê. Hemî yê bûne beş û di parê parê miletî de henî herekî dibêjî nûke ber xwe ye heke berî nûke bes serok bîtin û çendekî dîtir bin mesela nevê li gel Nêçîrvan û Mesrûr nûke eyalê wa jî hatiye. Belê. Ica bila milet li pişt guhê xwe binivîsîtin ku rojek dihêtin eve dê çaksaziyê ken an dê tiştekê baş bi wa ken. Belê. Spas ya te dikim bira. Spas peyama te geşt min. Er bijît, er bijît. Er bijît. Er bijît, er bijît, er bijît. Kerem ke bira. Silav û rêz kak Mekî baş e bira. Serçavet min, ser serê min kerem ke. Kak Mekî min viya te babetek ser Mehmed Simo Doda li Zaxo sala 1995 bî an 96 bî hat terorkirin jî ew jî her destê Mesûd Barzanî Nîçîvan Barzanî gel bî. Bila, ser çava. Dê. Mehmed Simo zalamek bi yanî zalamekî şertê xwe bî zalamek mêr bî nav û deng bî belkî tu bi xwe jî gelek car lacê xwe de behsa kirî. Belê. Baş e bira. Mehmed Simo Doda Sindiye hat terorkirinê hat bi rêka Şivan Sindî û Aştî Koçerî hat girtinê. Wek te gotî bextê Mala Mistefa danê piştî hingê hema helgeviyê Zaxo pê pî şikandin û ew bî bir Misîfê hema Misîfê resen kuştin. Belê, belê, belê. Silav û rêz bo te Memnûnê te me. Esas tu babetek lav ser vekê. Baş e bira, ser çava. Me yê bernameyê me daye. Elo belê kerem ke. Şev baş. Şev baş û ser çava. Destê te xweş. Te jî xweş. Ez bawerim min ez ne pêş layfî me ez bawerim dengê min çi cemaetê. Yê çît yê çît e. Destê te xweş bin û bi rastî jî van zanyariyê cûretane û çav netirsane. Tu piştrast be mekî bi tenê ne li Almanya hezaran mekiyê li Kurdistanê û li Ewropa. Evrûke ez tola mekî Amêdiyekê venekim sipayî êgdî tola êdî jî venakit. Êdî ev milete nema ku Bi çavşorî bijîn hema kê wan kuşt em ebedî çavên xwe şor bikin. Xwedê mekiyek biçin deh mekî dil cihê wî çin. Deh mekî ji wan a û deh mekî ji me jî misteed in bibin mekî cihê mekî bigirin. Çimku kursîka mekî ne wek ya Mesûd Barzanî û van gendala û van diza û mala Celal Talebanî ye. Ez jî em cihê mekî sibahî bigirin. Waye. Em hej welatê xwe dikin. Bes yê di wan a xwedawend in, fîrewn in, kes neşê cihê wan bigirin. Ew zelamê xîret serî hebin, şeref serî hebin, dê piştevanê rastiyê û başiyê bin. Ew mirovê bêxêr û bêşeref û bênamîs dê piştevanê direwê bin û evdê para bin. Wekî ne bi tenê ye li Ewropa, Kulî, Sindî, Berwarî, Koçer, Mizîrî, Rêkanî, Herikî em hemî pişta wî ne. Zorbeya gencê di van eşîrê min nafînan yê di nav min nizanî jî biborin. Pişta mekî ne, pişta rastiyê ne. Heke te belge ji nebin mekî, wekû mehkem û dadgeh, 29 sal hukimraniya faşila seqete van mastirîn belge ye ku ew gendal in, Fe'len, qatil in, fe'len, diz in, fe'len. bêxêr in, çi bi welatê ji nekire û qîmeta sayekî ji li dev xelkî nemaye. Û şev baş. Zor spas, zor spas, zor spas. Hevalê têja, hevalê berêz, hevalê têja, hevalê berêz yanî dema ez bêjim mesela kuştinê an mesela ewîdiyê ew nîne ku ez ez ê ditirsim. Eke ez tirsiyabam, eke ez tirsiyabam min ev layfa venedikirin. Min ev rêke jî nedikirin. Bawer bike qet tirs def min nîne. Tirs mina hey. Kesî nebêjit min tirsîne. Tirs tiştekî sirûştî ye. Bes min tirs ji van talançiyan nîne. Bila bên kerem kin. Hereşet mezinê dikirîn. Planet mezinê didan ku min bikujin. Bes em divê dest pê bikin. Ev me kî ye sibê yekê dî ye. Azadî bê nirx nabît. Azadî bê qurbanî nabît. Ev ê di vê re de nîveka wan ha bîrêt min in, hev bîrêt min in. Dê li vê rêkê berdewam bin. Taza me ya dest pê kirî, qîtara me ya bi rê dikevît û rawistiyan nîne û dê berdewam bîn. Kerem ke bira. Alo. Xwedê, bes deqekê. Alo. Alo kak Mekî. Belê kerem ke. Ser baş bira baş inşallah. Ser serê min ser çavet min kerem ke. Xwedê wekîle rêgeka geleka baş hey ku ev gendale rastî. Belê. Rêgeka geleka baş hey bes ez hêvî dikim xelkek hebîtin çine çiya mefreza çêken Belê. û li mesalihê divan bidin hemî mesalihê tam bidin bîrê naftê bidin mecbûr in ev gendala dê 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 şehmizar bin tepê xelkê de û xelkê re bîte ser xwe çi rêgî nebane ya şinda baştirîn hel ew e. Belê. Çend mefrezeka çêken bo wekî berê bo Metînî û bo Garê û wê manteqê çêken çend mefrezeka çêken yê şeş heft hefteyî û elhemdulillah sîleh jî kemiş heye. Mesalihê wan peqînin evan evê evê qesrê çêkirîn û êmînkî û ma êmînkî û cemaetê wan li mihafza Dihokê çêkirîn xirab bila peqînin. Belê. Hêdî hêdî eke boriya naftên peqînin bila her bêjin eve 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 îrhabî ne û terorîst in tişkî li nîne ew. Belê. Bes yaş bibe heta li mesalihê vanan neden eve nerast in. Belê. Baştirîn hel bo bo me hemiya ew e bi re'ya min mefrezê çêken ev xelkekê hey şoreşgêrê başê heyn çine çiya mefrez çêken wiha geçî ku dihebin û li mesalihê tu am den. Dest xweş. Re'ya min. Belê. Belê. Yaş bibe Cihê nîqaşê ye, cihê nîqaşê ye, cihê nîqaşê ye. Hevalê têj hewa godariya vê bûşûnê kir. Înşe nîqaşê ser kir. Înşe Yaş bibe baştirîn hel ew e. Tu zanî gelek bê ciret nebe ha. Belê belê însana tirsinok in, tirsinok. Belê. Însana tirsinok in. Xwedê bê ciret in. Xwedê wekîle çar mefreza çêken hê meşruet wan peqînin, dawacinê wan peqînin, ev ev Muhammed Muhsinî wan çêkirîn, ev ên Amêdiyê peqînin, xirab şevê biçin hemiya pirtikînin, dane ber arbîciya. Mezreeyê wan peqînin. Leka hawina pavêjin nafta tawkê biden, ew ya biden boriyet naftê peqînin, berê xwe bidê çawa çawa şehmizar bin. Ya bibe baştirîn hel ev e, ev ev tu zanî ev e ev e qesa û ew ê diya nahêne ber aşî îlla bi tirs. Belê. Yaş mibe, yaş mibe, heta ev e nehêne tirsandin, bi re'ya min lazim e bibêne tirsandin. Û tirs jî ev e. Gelek vî vî babetî bi girîng werbigirin. Mefreza çêken xelkê hey dî çî de çiyay. Hema dît heft hefteyî heşt şeşê evî barîya ka baş tê ku dihey. Û sîlehî jî em hemî dê teber'ê bikeyn. Mişkile nîne sîlehî dê bo kirîn û bila wan ew dê peqînin. Mesalihê wan a lê den wextê heker heker êmînkî qesrek çêkir qesra wî peqand ma dê çi ketin. Mecbûr e êdî we nakin. Gerdaniyê nakin. Belê. Baş e biraz. Ve hizra te geheşt, bîra bûşûrê te geheşt ne dev biradera em dê mecalê deyne êkê dî spasê te dikim û destxweşiyê te dikim. Alo? Alo? Silav. Serçava kerem ke. Megî Amediye bira. Belê ez im. Ez Rojhat Silêvanê li Batêlê digel te me. Kerem ke. Silav û rêz kak Megî berdewam be. Belê. Li ser kar û çalakiyên xwe. Spasiya te dikim. Em em 18 gencê Silêvanê ya em digel te ne. Her bijît. Em grûpekê 18 gencê Silêvanê ya digel te ne bi can û bi dil. Her bijît, her bijît. Silav bû gencê Silêvanê ya. Silav bû gencê Silêvanê ya. Batêlê 18 genc em digel we ne. Em çaverê. Her bijît. İnşallah nêzîk bît. İnşallah nêzîk bît. Roja roja va zaliman yê nêzîk bît. Em amade başiyê de ne niha em çaverê ne her tiştê çêbidin. İnşallah çêbît. Himmeta me, ezîmeta me hemiya. Silav û rêz berdewam be heta. Her bijît. Spas. Bo şûna te gehişt. Dest xweş. Dest xweş şêr te dikim. Ser çavêt min. Kerem ke bira. Alo. Alo belê. Alo çawanî? Baş kek mekî. Bijît memnûnim bes ez dê tiştekî bêjim belê ew hevalê telefonê dikin rica em navê xwe nebêjin rica em navê xwe nebêjin ew ê telefonê dikin. Kek mekî ez Serdar Bîlok im welatê Swêdî. Oh Serdar çi tu şê navê xwe bêjî tu efû. Bes ev ê dî. Barnamecê te barnamecê te rewşa Kurdistanê ye. Her bijît her bijît her bijît. İnsanê insanê şoreşgir belê. Belê kerem ke kerem ke. İnsanê şoreşgir çi cara ji hereşa natirsin û ew kesên hereşa bikin ew kesên hereşa bikin destê wan a nayê heta xwîna wan a îca bibore bo vê axiftinê. Belê belê belê. Vê em pitir pitir li ser axa jî birawestin. Ev axayên ku destê xwe danayne ser badînan vê mirov dersekê bi wan a jî diyar bikin, hinde helqa bi wan a jî çêbikin. Vê bêne li gel biryara xelkî. Ez hêvî ji wan axa dikim bêne li gel biryara xelkî. Ew deme nema, ew deme hingê nema hingê sosyal medyayê nebîn û bes kenalê wan a hebîn. Bê gavkê çendîn kenalê bibîn, çendîn saydê bibîn, her kesekê divê dê bi azadana av bin. Rica ez hêvî dikim helqê dahatî jî Piçek behsa wan axa bikin bêne gel biryara xelkî û ez destxweşiyê li te dikim dubare min divêt bi dil xelkekî wergirî. Başe Ew ê em însan em însanên azadîxwaz çi cara ji van tiştan natirsin em mezin in. Na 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 na. Em xwe biçîk deynin. Memnûnê te be kak Serdar spasiya te dikim. Berêzî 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 berêzî. Hevalê têja yanî mesela mesela hereşê wan yanî Vêre min diya ez ez mesajekê bigehînime wan ku bêdengiya min mustehîl e. Ku ez rawestim mustehîl e. Hewa gelek hewlêt para dan, nêt nizam çi dan, nêt îxraata dan, nêt gelek çi dan. Lê ew derket ji mustehîlata ya ma hîn min teror kin, min bikujin. Zora tebîî ye ew roja min ev rêke girtî min kuştina di nav bêhçe vedixwim. Min û hevalêt min. Ez ê tilê nînim ha. Ez spasî wa hevala dikim ku şev roj gel min şo dikin. Komeke ya gel min şo diket şev û roj spasiya wa dikim. Ez biçim jî sedeha me kî dihên û dê vê rêke de berdewam bî. Kerem ke bira. Belê kerem ke. Çawanê başê. Ser çavet min kerem ke. Kay mekî te gelek babet aziran ser evê ev însanên me yê Kurd evê hatîn tîror kirinê. Belê. Ez bo te bêjim evana ê dewlet dewletê Kurdiyê tîror kirî ne bes hewlatiyê Kurd wek tu zanî Komara Muhabat evî Mela Mistefay Xiyanet li Qazî kir û Qazî da destê Yeketiya Sovyetê û paşka çûyê dirê cezmek wergirt û şewqek. Ev hemî zivritbûyekê mezinê di vana terorîst in. Mezinê di vana. Belê. Eger mezin terorîst be Ekîd reco ma reco evê tu nav lê dînî ew dê tîrorîst kurê tîrorîsta bin. Waya. Me vêd me nevêd hosa ne. Waya. Te dît em hemî bi referandomê vekirîn û siwarê serê xwe bîn û em siwarê serê xwe kirîn û em hemî derbeder kirîn van çola û qeyran û filan û bêvan û nûke jî nûke jî hazir in em ê firotîn jî bes ew beşên may em ê nefirotîn jî hazir in firoşin ê tirka. Belê. Evana evana ax tîror kir ax ax Belê. ax kuşt axa Kurdistanê vê gavê berê xwe bidê bereket tê de neyê la hemiyê firokî dijmin a. Axiftineka can e, axiftineka can e. Belê. Êkê êkê evê wekî te nav lê înayî çawa wana tîror nekir. Belê. Evana hem çiya ne baş evana ya kirî ya serê vî miletê me re Ben îno yê. Dengê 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 te yê saf nabî, dengê te yê dixerbitî Xwedê. Bes ba miletê me jî îhtîmal e bi ser ve ye lewma. Belê. Xwedê dengê te neyê saf ye, dengê te neyê saf ye. Alo. Alo. Belê kerem ke. Kak Mekî. Belê kerem ke. Çawanî baş î? Ser çavet min kerem ke bira. Ez şêm du sê. Kak Mekî. Belê dev xwe dev xwe dengî kêm ke Facebookê da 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 bi şey bavî. Kerem ke. Tamam. Tamam. Kak Mekî me bes du sê rexne hebîne ke zehmet nebit. Tu çi rexnê xwe bikey? Belê. Ew diyet layvet xwe yê berî nûke da behsî Xazî Etrîşî kir, Sadiq Emerî û Mihemed Simoyî. Belê. Xazî Etrîşî kesê stemet Xazî Etrîşî Kurd nekuştîne. Û wekî çalakvan ez dibêjim ne hewce tu wî bikî şehîd. Belê. Sadiq Emer êk ji wan bî heşt pismamê xwe kuşt. Sera Kurdî niye. Ew jî te kire şehîd. Mihemed Simo ew bî ew ê Hakim Tehsîn kuştiye. Ew te ji berî pênc deqa behs kir. Na na ew nîne. Min belgeyê te ew nîne. Qey xwe te. Ew ê ew ê ew ê bi navê wî ev rike gotî ez şê bi te rike bêjim zaf çi tişt Elî ye ew yê kuştî. Welîd Elî pêşmergê Mihemed Simoyî bî. Keyf bi te ye jî bawer neke. Bes pêwîst nake tu wek çalakvan evan micrima bikî şehîd ser serê me. Hej ku te Lezgîn Hemzanî kirî şehîd û hej ku te Brehîmê Hecî Meloy kirî şehîd. Eve hemî misteşar bîn, muhtemelê di hikûmetê bîn, kesê ji te medvan Kurd nekuştîne. Eve rexna min bî û gelek supas kak Mekî. Ser çava. Ser serê min. Ser çavet min. Alo. Alo. Belê. Kak Mekî çawanî? Ser çavet min, ser serê min. Kak Mekî. Dengê kêm ke, dengê Facebookê de xwe kêm ke. Emine kêm kirî kak Mekî. Em çavê te maçî kem kak Mekî. Dest xweşî li bernamecê te dikem, layfê te dikem. Erê bijît. Memnûnê te me. Spas. Jiyaneka dirêj borîn inşallah. Bijît. Spasê te dikem. Kerem ke Kak bijît. Mekî nisbet nisbet Qadir Spîndarî Belê. mirovekê şoreşgêr jî bû. Belê. Û Qadir Spîndarî kuşt û malê wî jî bir û seyara wî jî bir û 25 wereqe heta 30 wereqe dolarî ji berîkayî birin. Belê. Û dumayekê çûne bergîzî pîş Mekkayê birin. Mixabin, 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 mixabin. Û her evan micrima kuşt, ev micrimin tu jî behs dikey. Belê. Erê wela heta nuke jî yê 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 berze bûyî hatiye kuştin û piştî heft heşt roja tişnî me termî wî dî. Belê. Termî wî jî avêt bû Kizûmîlîna. Belê. Şivanekê dît baz bar dikim. Û bireka eyalî jî hebû, deh zarok hebûn, her deh zarok sinêle bûn yanî pêşxira meztir sefayekê mutewesitê bû, êdî xir biçîktir bû. Belê. Û şinî hevjîna wî heta a vî emrî amiliyê diket, Belê. kartona bar diket û danî di daîra sihê. Belê. Çunkî di wê ketine berê ya seqet bû. Hingî amiliya kirî heta ev zaroke xwe bî. Belê, belê. Û bi Xwedê û careka dî bi Xwedê û vê Remezana mubarek Remezan bû kuştî. Şeva Leyletul Qedr bû. Ew hindê nizanin. Ew xelk roja îda kuştî. Heke ew beşer kî bî û kurê kî bî û çendê mezin bî û çi çi pila û çi berpirsiyar semilitî bin, ji evrokê heta Nebiyê Qadirê Xemicî sax bin, bûyî nahêlin. Hemîd Elî bû, Hemîd Elî. Hemîd Elî bî, bavê Hemîd Elî bî, her camêrekî bî. Ez xebera ji nabijime kesê. Na xeber ne can. Ez rêz û îhtirama li hemî ewliya digirim, bes ew her kesê bila awan baş a jî hebî. Her kesê Qadir Spîndarî kuştî, heke ew kurê kê bît û çi pile hebît û çendê berpirsiyar bît, heke neviyêt Qadirê Xemê rabin bûyî nayê. Tamam gaşt peyame te bira. Spasiya te dikim. Baş baş bila bizanit layfê te de destxweşiyê te bikem. Çimku qadirê xebeyeke tawanbar jî bît an tawanek jî bît bo milkî wî nebiriba, nedizîba. Bila wekî zalama kuş ba gotba eve termê we, eve malê we. Ev cerîma kirî. Belê, belê. Bes ne wekî dizîkera çin, belkî zî tu jî ji me xweyê dizin. Baş e bira, memnûnê te me peyamê te geş. Vê gavê jî gelekî nanê xwe nanê Qadir Spîndarî dixwin. Avka xwe bi nanê Qadir Spîndarî dixwin, mewcûd in pê dihokê tên û çin û Qadirê Xemê çi nebû jî mirovekî şoreşgêr bû. Yanî ez şêr gelek tişta bijime te. Zîlî Sîlehê jî bû partiya birîne û Seyîd Nayîfî birîne Bêgûva. Li Bêgûva. 4-5 rojayê maye li wêrê jî. Ji erzaqê bigire, sîlehê bigire, ji hemî tişta bigire. Belê. û Heres Hudûd bû, pêşmerge bû, kel Seyda Nehmet li wan çiya xira çiyayê Kurdistanê xir şahid. Seyda Nehmet jî şahidekî ehtimalê gul bibît. Ev ê bernamecê werzişî dibêjî pêşniyar dike. Belê. Û bila wekî zalama got ba tawana Qadir Spîndarî ev e, ev e seyara wî û ev e parî wî mirovekî neyê baş bû. Ew ê gavê kes neşiya bax bî, kesê heq nebû bax bî. Bes ev rûke kak mekî min wextê te jî kir. Ev rûke nediyê Qadirê Xemê jî qebîl nake. Ev ê milk û malê wî jî birî û termê wî jî havike dolekê da li Pizomîrîna û seyara wî jî birî û parê wî jî birî serinde da çûn Berkîzî tu jî ji Mekayê birin. Wereqa Berkîza berîka wî dabû wereqa Mekayê. Baş e bira. Ev şexsek biçûme Mekayê ku dem bira kabrayek hatî wereqa Mekayê ayîna Berkîz peyda nebê. Qîmeta Berkîza 1000 dînarên eslî bû nî duyî wextî Swîsrî. Baş e bira memnûne te me peyamê te gehişt dest xweşiyê te dikim dest xweşiyê te dikim bira hêja em dê telefonek duê dîwa girîn û bawer bike ez jî mandî bûm dê kerem ke bira kerem ke belê ez ê li ser Facebookê belê alo belê Çi dema te? Bu çi te îlorê min? Telefona te ya Almanyayê û tu dibêjî Bes deqekê cema bi vê reqema wî xezin kim. Ah. Tamam kerem ke kerem ke. Na na kerem ke kerem ke kerem ke. Ava dengê te vekiriya hemiya ji gul te ye. Tamam kerem ke. Belê kerem ke dengê te ji te hemiya 4200 kes guhdara te dike kerem ke. Baş. Tu şê evî dengî secil key û balave key jî ne mişkîle min vê kafekê girtibe. Tamam. Ka tu xezin ke mişkîle nine çi dike dike min vê kafekê girtibe xwe min xilo. Ez ê li toyla tu were se se enwanê me hez dike were adresê em bû te firê kirî. Hosa min vê tengiyas me welênî. Baş e. Min wexta bû dihêm. Eger te wexta bû tu îşê bikî. Tamam. Ez dê înwanê xwe bi te virekem û kerem ke. Were ez ê li Berlîn. Were Berlîn were Berlîn telefona min bike. Were Berlîn telefona min bike û dê me lîftera. Na bu min firek enwan ez dêm ez dê taksî. Tamam. Tu nasê taksî. Du taksî dara baş e. Zanî çare ya. Zanî wala sayık taksî me şerefe jî pê dam. Yani ser bilindim ez sayık taksî me. Nane eyala xwe amiliyê kirêkariyê ez peyda dikim. Û şoreşa me jî şoreşa kirêkara ye ya hejara ya mezlûma ye talançiyanî ne ya diz diz û hîzanî ne ya qatilanî ne. Em însanet însanet hejarîn em ê daxwaza mafê xwe dikeyin em ê daxwaza mafê gelê xwe dikeyin. Û kesekê wisa hatî ku eynwanê xwe bide hevda eynwanê te bihê. Yanî ev ê tosa pêşîkin pêşîk lef min pêşîkin pêşîkin min nevî ez wergirim jî bes pa min got deyala ku ajî ajî gotina xwe bêj de keyfayî bihêt belkî sed hezareka bidenê belkî tiştekî bidenê belkî keyfayî bihêt mesûlek destê xwe li patkayê de eferim te hû ku heye lewma min rêk dayê hevalê têja hevalê berêz ku min gotî Em di ser vê rêkê berdewam bîn hewlê di kuştina min ê tenê de mane ew nîne ku ez ê tirsim ji wan. Min ê gotî tirs tiştekê sirûştî ye bes ez ji wan natirsim, ez ji talanciyan natirsim û em dê berdewam bîn, dê berdewam bîn. Ev rêka me girtî me pêngavê gelekê mezin ê taybetî, me pêngavê baş ê taybetî. Grûpê çêdibin, komê çêdibin, tiştê baş ê pêş dikevin, hazirbîna tête kirinê, rêxistina tête kirinê, peywendiyê dewliyê têne çêkirinê, peywendiyê Navxweyê têne çêkirinê, ew ê tirsin, ew ê xwe diveşêrin, ew newêrin bê 100 kes, 200 kes derkevin dê bînî Mesûd Barzanî bila şert şert Mesûd Barzanî tu newêrî bêye Dihukê. Were Dihukê babû, were Dihukê bila 50 me wergirtin. Xwedê tu newêrî 50 kes jî ve bêyî. Îlo 2000 3000 kes girtin. Hîn newêrin derkevin, hîn nêt malet xwe ve, hîn ê dabiziyayîn, hîn ê dabiziyayîn. Hîn tirsa ketiye dilê hewa, tirs, tirs, tirsa ketiye dilê hewa. Miletê Barzan, miletê Barzan, dubare silav li miletê Barzan dikim, taybetî birat me yê Xurşîdî, taybetî birat me yê Xurşîdî. Bes deqekê bira. Elo kerem ke. Elo. Selam aleyküm. Aleyküm selam, kerem ke bira. Kak Mekî tu yê çito vî baş î? Ez ê baş im Amed Layfî ji daha. Belê baş e bira ez Flamers Okreyî me. Xwedê min pêxweşî nek navê xwe bêje. Kes bila nava nebêjî bes te got kerem ke. Belê ne ev e navê min ê dirist niye bes Flamers xweş kur bû ev ê kuştiye. Aha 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 tamam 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 tamam. Belê min diya bes çîrokek ku gelek kurt bêjim. Carekê ez û êkî partî lêre me minaqeşe kir. Belê. Kurtî kurtî bêje ê. Partiyê diket û gelek heş ew ê diket. Behsê ew ê kir gotî okrey gotî gelek okrey xayîn in. Bêje meqseda wî Muqedem Ezîz Okreyî bû û Hoşim Hesen Eqrawî bû. Belê. Ewîş nezanî nizanî Hin serê wî yanî hin nexwebû nexwendebû. Min gotî berî tu behsî wo bikey bo behsî ewî bike ewê te ewilî behs kirî ev ro kak Mekî Ubeydullah Ubeydullah kurê Mela Mistefay belê Ubeydullah kurê Mela Mistefay û Sabir her sê kurê tî bûn. Belê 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 belê. Û her sê ji geştine Saddamî çûne hikûmeta Iraqê min gotî tu va tişta zanî wan ne hekir bû her Herf ber nehat, axiftin ber nehat. Belê, belê, belê. Bêje bêje min got bira berî tu behsî yekî dî bike tu bêjî filan kes xweyîne min got sehkê ku yê binemalê xwe ko çi kiriye kurê Mela Mistefayê xwe ko çi kiriye. Belê. Her her wî wextî de wext ev her sêke çûn geş nef Saddamî. Belê. Belê, belê. Û jina wî ji piştîngê kuşt ku. Jina wî û her du her du eyalê wî jî avê det avê de pêş çavê jina wî remî kir her du biçîk avê det avê de piştî jina wî jî kuşt avê det avê de. Belê belê. Vêco gelekê tey vî tiştî nizanin. Nizanin ku kurêt Mela Mistefayê bi xwe yê geştîne Saddamî û hikûmeta Bexda gelekê tey nizanin. Belê belê belê. Halê hazir. Belê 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 belê. Bes ev çîroke min diyo bêjim. Memnûnim memnûnim. Ser çava ser çava ser serê xwe. Alo. Alo. Ser serê min ser çavet min kerem ke. Tamam ama me helgit kerem ke. Xwedê me me hene şolê te nizo dê dê pêk hêne em şolekî pêk de bikî. Em ê layfî da tu dizanî? Tamam. Tamam, tamam bêje. Baş e bira, baş e. Kerem ke, kerem ke. Xwedê heke heke tu şê van zanyarî tu tê rastî te tiştekî baş e destî de rastî melumatê te melumatê te gelek baş in dê şin em ê bêjin hema berî notoyekê jî İşte ew mesela Barzanî çetê Îranê û çetê qeytankê pêlava evê Iraqê dêşin hemî bo min kene Îngilîzî û dê bûm virê kene Brêtanya bi me ya ez dê bime parlemanê Iraqê. Xwedê em Heke hîn vî tiştî bik. Em bere xwe de eva layfêt me hevalekê kontoyekê li YouTubeê çêdiket dûke dê xira keye YouTubeê de û me li bere hindek hevalê dî yê hemî tewsîq dikin erşîf dikin dê keyne wekî kitêbekê namîlkeyekê û dê hewl deyn bo gelek ciheta virekeyn. Helbet ez hêvîdar im em em hêvîdar im em em vê kitêbê zî xilas ke ji ber ku şoreşa me ya berdewam e û rojê va gelekê nêzîk in pêşmete Mesûd Barzanî 2020 bi silametî li ser te derbas nabît. 2020 bi silametî li ser te û binemala te derbas nabît. Baş gaya xwe bidê, baş gaya xwe bidê. Ev belkî di grûpa stêr yê kobrekî ez nizanim ev ê yê girdo yê Belê komalê komalê yê komalê ya. Heke hîmşin belê hîmşin wan wan belko dest xwe ve taybetî tu rastî tu Ê min ew ew serê bodînan dike rastî. Bijît ew zanyariyê kak Soranî belavekîn hemî ji min wa girt teqrîben yê tu wekî yê min bûn. Gelek. Mala Barzanî bû bû kesineke bes bû te xwedê bes Nêçîrvan Barzanî ji tatas. Ji heke hîmşên wan belgobînin bo min virêkin. Wa'da xwedê bît ez bûa beme parlamanê London. Wa'd bûa virêke me kongirê Emrîka jî. Ez bûa virêke me her erdekê min pê çêwîte bi cewaza xwe jî çima zî bûa. Her bijît, her bijît. Dest xweşiyê li te dikim, dest xweşiyê li te dikim. Spasiya te dikim. Dê ma mesela Mesela em hemî zanîn wextê berî nike kamerayekî gotî eva berî 25 sal Antonî Mela Mistefayî bi Kurdî niyê nekiriye. Ev tu bêje hani hizira xwe bike qeydan kit qondera zelamekî lê çawa ev hik bilmekin. Waya, waya, waya. Vê vê grupa stêr bira vê grupa stêr min a bo şor kirî walla tercüman bî. Belê belê. Min a bo şor kirî 24 reqa ne hewareqet hatine destê min. 24 reqa ne hewareqet hatine destê min û seda mîsilê jî. Xud nefeqa sedo misilê ve tercüman bî. Belê, belê, Xud nefeqê ve ne erdê kum bî. Ezanî yani 24 weraqa xudê ne weraqa gehişt. Belê. Ma mesela Investor Groupê ya min pê çêbîtin min pê çêbîtin çend parlamanê London bo min tişta bînim ez adresê xwe jî bitenêrim. Baş e bira. Ke wa'da xudê bîte destê xwe beme beme parlamanê London. Baş e bira. Xudê bîte bu kongresê Emrîka virêke. Pêca ne hema ev ê stêr grûp tenê hemiya ji berî 91 û em vê dobên heta dikîna evrûke erê heke heke kurê Mesûd Barzanî bêjîtim ez xudanê stêr grûp tînim erê ker kurê kerî ke ew qesre li Duhokê çêkire li dewrûberê Duhokê çêkire erê Bibûre bibûre xalê xwedê xebera nebe te gele xeber gotin. Ez hez nakim xeber bide. Tamam bira spas kerem ke. Dayı buna gerek. Kerem ke. Alo kak Mekî. Belê kerem ke. Kak Mekî tu baş î? Memnûnim tu yê çanê. Deqekê deqekê dem ka dengê vedet. Memnûnim bes deqekê nîv deqê dê dê deng dirist bît. Bes nîv deqê. Oh. Alo. Alo. Alo bira kerem ke. Bira bina bitekir kerem ke kerem ke. Kerem ke. Dem baş ser çava kerem ke. Ser serê min ser çavet min kerem ke bira. Kak Mekî li sala 2000ê Belê. Mesûdî de xêzanê şehîda kir. Belê. Ji kompanê de piştî çend deqek axiftî pisyar kir kê gazindek heye kê gazek heye. Belê. Ji deme şehîdek rabû gotî hîn çi bû şehîda nakin. Gelekî dijî pisyar kirin. Ez xwe amade bûm di wê kombonê de. Dumayekê ca gava bersiva ew ê jina şehîdê hatî Mesûdî gotê min ki ez firekavê bikeme destê xwe. Ev deme fî berî xwe, ev dere fî berî xwe. Hera dikeyî de îhtîmal e destê te jî bêtar nebe. Ê dibêje wê fira avê bike gilazekî. موسيقى. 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 موسيقى.